Jiyana min paqij kir. Min bike weka elmas, birqîne pak û qîmet. Tu şewq bide di min de, da navê te bilind kim. Min bike weka elmas, birqîne pak û qîmet. Tu şewq bide di min de, da navê te bilind kim. Min bike weka elmas, birqîne pak û qîmet. Tu şewq bide di min de, da navê te bilind kim. Gelî guhdarê hêja, gelî xwişk birayê me, gelî temaşvanê me em bijin hev re şikir be Xudan re. Şikir be Xwedê re wekî Xwedê ev mecal da me. Xwedê rehm me kiriye. Xwedê dîsa mecal da me wekî em bona rastiya Îsa bona mizgîniya Xudan xayê xwe, bona xebera Xwedê danasîn kin. Ser wan xeberê Xwedê bifikirin. Dişmîş bin her kesê ku dengê mizgîniyê dibihî, dengê Îsa dibihî, bihariya xwe gotinê wî bîne, qebûl ke bi dilê xwe de û pê bihariyê de bijî heta hatina wî. Îsa kurê Xwedê ji esmên hat, bû merî dilqê meriya de, ser vê dinê geriya ça merî, şerê xwe mîrê cin re danî, mîrê cin alt kir. Mirin alt kir, gune alt kirin qalb da, kilîtê cehnimê hildane, mecal da û xebera Xwedê da nivîsare serê Yuhena xebera sisiya da, şanzda da. Xwedê sahjbê dinyayê kir wekî kurê xwe tayê tenê da wekî her kesî ku bihariya xwe wî bîne inda nebe lê emrê wî Her heyê hebe. Şikir be bona rehm kerema Xwedê. Şikir be bona hezkirina Îsa. Gelî xwişk birayê min e delal. Kê ku îro pê vê onlaynê dengê mizgîniyê dibihî. Em deqekî sebir kin, ji xwelê xwe bihêlin, fikra xwe, dilê xwe ber Xwedê vekin. Xwedan me ra çi dibêje? Kerema Xwedê, xebera Xwedê îro min we ra wê çi bêje? Pê devê birayê me, pê kilama, pê xeberdana mizgîniya Îsa, Tewrat, Kitêba Pîroz ku pêxembera nivîse bi qewata Ruhê Pîroz heta hetayê maye ser vê dinê ça xebera Xwedê. Îsa gote şagirtê xwe, gote yê ku pey wî diçûn ku kitêba ene nekin, hûn pê wê nê dixwazin emrê heta hetayê bistînin. Ewana bona min dibêjin, Hemû Kitêba Pîroz, hemû pêxemberê Xwedê, hemû pêxemberê rast û milaketê qenc bona Îsa gotine. Lê rojê axiriya Îsa got, Xudan xebera Xwedê dibêje, pê kurê xwe xeber de, çimku ew hukim hatiye dayînê Îsa re. Îsa got, Hemû hukim min re hatiye dayînê, erdê, esmên û bin erdê herin, Evê mizgîniyê danasîn kin tumam mileta re kê bihar ke qebûl ke bê nixumandinê wê xilas be kê bihar neke wê hinda be. Gelo ji çi hinda be? Çi ji çi xilas be? Gelî xwişk birayê min e şirîn. Îsa bona me çi kiriye? Kê ye Îsa bona min bona we? Çima em îro heqa dibêjin me berê kal bava da rast e bihîstibûn gele cih hebûn lê isa nehate vekirinê ça îro van rojê axiriyê hekî nava miletê me de tê danasînkirinê gelek zarê Xwedê gelek miletê me ji qebîlê her qebîla hemû mileta îro Îsa dihebînin Îsa nas dikin Îsa pey wê rê diçin kîjan Îsa xaxa ye ewî derî re dikevin em di kîjan Îsa ye. Ewî ew rehm kiriye. Şikir be Xudan xweyê me re. Ez dixwazim piştî rehm kerema Îsa îro bona jiyanê û bona mirinê xeber dim. Peymana kem de nivîsar e gelî xwişk birayê me kitêba pîroz de dibê ez jiyanê û mirinê didime ber we lê bijbêrin jiyanê wekî hûn bijîn. Her îsanê ser dinê dijî gerekî îro guhê dilê wan vekirî be bibhîn wekî heye mirin û heye nemirin. Riya nemirinê kîjan e, riya mirinê kîjan e gelî xwişk bira. Tenê ber bi Xwedê derîk heye, rêk heye, rastîk heye. Îsa, Yohana, Mizgîna Yohana digot ez im derê pês, kê wî derî we bikeve hindir, wê bê xilas be û wê xurekê xwe re bibîne. Got ez im rê, kê ewê rê de pey min bê ez ku bim, ew ê wira bin. Ez im rastî, Kê min nas dike, rastiyê nas dike. Rastiya Îsa, rastiya Xwedê. Pê Îsa hate ser vê dinyayê, Îsa got rastiyê nas dikin, rastiyê we xilas dike. Rastiyê me ji gunê me azad dike. Rastiyê me ji bi bêtwelbetiyê azad dike, ji xeysetê me azad dike, binyata me ke em azad dike, qewatê bide me bi qewata Ruhê Pîroz wekî em bijîn ça ku em dixwazin. Ça mizgîniya Îsa dixwaze, ça Xudan xweyê me dixwaze. Îsa got, Wekî ez nehatama, gunê wan tune bû. Lê wekî ez niha hatime, êdî kes nikare bê ez ne sûcdar im, wekî gunê min tune. Timam îsan, timam bende. Îsanê ser vê dinê dijîn, bendê serreş, bê gune nabe. Îsa got, Kê guna digire ew xulamê guna ye. Lê Kurê Îsên hatiye wekî azad ke, wekî Kurê Îsên azad ke wê azad bin. Lema Pawlos şagirtê Îsa dibêje, ew azaya ku Îsa we azad kiriye, hasta mehkem tê de bimînin. Lê nebe ki ew azayî xwestina dilhewîşça qal bû xwestina qal bike serê 13 Pawlos xebera serê 50 xebera 13 de dibêje lê pê bihariyê û hizkirinê hev ra qulix kin. Gelî xwişk birayê me. Mirin rastî mirin çetin e. Gelek nav miletê me dibêje mirin ne wekî rayûnê nabe. Lê gelo kê çar mirinê dike? Çima mirin hate ser vê dinê? Çima însan dijî û dijî dimire? Gelo pey mirinê emir heye yan na? Hemû mileta da gelî xwişk bira nêt fikrê hemû meriya. Însanê ser vê dinî dijîn dizaneyekî nemirin heye. Wan de ewna dijîn ewan tirê ewna rihê me rihê me namire rih remaniye qalb dimire qalb diçe xaliyê ji axê hatiye çêkin çaxê lê rihê me nemiriye rih namire bona rih gelî xwişk bira bona rihê min we Îsa cefa dîtiye. Bona rihê min we Îsa xûn rêtiye. Bona rihê min û we zarê min û zarê we her zilamê ku bihariya xwe mizgîniyê dîne. Îsa got, Werne ba min hemû bargiran û westiyan û ez ê hêsabûnê bime rihê we. Hêsabûna rihê Îsên. Gelek îsan ser vê dinyê digere, diweste. Gelek dewletî ji destê dewletiyê diwestin. Gelek destê zarokê xwe diwestiyane. Gelek ji emrê xwe zivir bûne westiyane. Lew westan bû ew hêsabûna rih. Tenê Îsa, tenê Xudan xweyê me dikarê ew ê hêsabûnê dane nav rihê me de, fikrê me de. Gelî xwişk bira wekî rihê pîroz yanê nûra Xwedê Rastiya Xwedê nav me de penc vede, gumana me ser hatina Îsa bi ser nemirinê be û em nartin ji mirinê. Îsa têra pîroz de dibê nertisin kê we dikuje. Lê birtisin ji wî kê hikmê wî heye ser qalb jî ser rih jî bikuje. Gelo ew çi hikim e wekî Xwedan xayê me stend ser Golgotayê cefa dît Ser Golgotayê hate zêrandinê, mix kirin ser dar. Ewî berî mirina xwe got wekî ez ê heme Urşelîmê wê min bigirin, wê min xaç kin, wê min tûyî seh min kin. Lê ez ê roja sisiya ji mirinê rabim, yanê qiyametiyê bistînim. Şagirta ew sir Nikaribûn cî kirana wan re dadayî bû. Lê çaxê. Îsa Golgotayê xaç kirin. Danîne tirbê de wana pê çavê xwe dît ça hate xaçkirinê, ça kuştin. Lê roja sisiya Îsa geleka we hate xuyanê şagirtê xwe we destê xwe piyê xwe nîşa wan kir. Gelek jî dudilî bûn, bihar nedikirin. Şagirtekî Îsa ne wira bû çaxê Îsa hat derî girtibûn ser xwe de rûniştibûn. Ne diwêrîn, dirtisyan digo wê me jî bikujin bona navê Îsa wekî em pey wî diçin. Îro gelek dirtisin pey Îsa herin gelî xwişk bira. Ew tirs ne ji Xwedê de ne. Ew tirs ne ji Îsa de ne, çimku Îsa mirin alt kiriye. Kê dikarê me hezkirina Xwedê dûr ke? Mirin jî nikarê dûrî Xwedan xweyê me, çimku ewî mirin jî alt kiriye. Gelî xwişk bira, Îsa got ez diçim, ez ê we re cî çêkim, ez bêm, ez ê we bime cem xwe. Şikir be bona rehm kerema Îsa. Gelî xwişk be van rojê axiriya gelek şîn dibin, em çine ser şîna. Xwedê naşî dimirin. Îsanê ser vê dinê cahil jî dimirin, mezin jî dimirin, dewletî jî dimirin, padişah jî dimirin. Kê wê sax bimîne? Kê re mare ev dinya? Gelî xwişk bira, ev dinya ku tê xuyanê, çi ku çavê Îsên dibîne ew wedelû ye. Çi ku nayê dîtinê, em nabînin, lê bihariya xwe wan dînin. Ew gumanê we girêdayî ye. Lema me Îsa nedîtiye ser vê dinê. Em bihariya xwe sozê Xwedê dînin. Em bihariya xwe gotinê Xwedê dînin. Biharî ji xebera Xwedê me re vebûye wekî biharî Îsa ye. Ekî xebera Xwedê bihariya me ye. Îsa got kê xebera min bihar ke, min bihar ke. Yê ku min şandiye wî bihar dike. Û şagirta dipirsî, cûya dipirsî, Kê te şandiye? Wî digot, Bavê min ez şandime. Çi ku bavê min min re gotiye, ez ewê jî we re dibêjim. Çimku ez bê wî tiştekî nikarim bikim. Û şagirtê xwe hîn dikir, Hûn jî bêyî min tiştekî nikarin. Îsa nikarê rast bijî bê Îsa. Çimku ew e rastî, ew e rêya rastiyê, ew e qewata rastiyê, ew e gumana rastqetandina xebera Xwedê. Ewî hat gote şagirtê xwe, Ez nehatime qanûnê te biterbînim, qanûnê xirab bikim serê xebera hevda serê pênca Matêwos de, lê ez hatime miyaser bikim yanî biqetînim. Çi ku meriv nikarê, çi ku îsan nikarê. Qanûnê digo nekuje, diziyê neke, qaviyê neke, zinê neke, qedrê dê bavê xwe bigire, hij cînarê xwe ke. Lê em dibînin wekî Îsa nikare ji hev ke. Îsa nikare qanûnê biqetîne, guna digire û xebera Xwedê de nivîsar e. Romyatiya de şandiyê Îsa Pavlus em ewê derê dixwazim gelî xwişk birayê we min em bixwînin. Çi dibêje kitêba pîroz bona guna û mirinê? Nivîsar e gelî xwişk bira. Serê şeşa Romiya xebera 20 sisiya. Çimkî maşê guna yanê heqê guna mirin e. Lê pêşkêşa Xwedê jiyana heta hetayê ye ku bi saya Xwedanê me Îsa Mesîh me re hatiye dayînê. Şikir be Xwedê re. Maşê guna, heqê guna yanê kê guna digire wê bimire. Gunehkar nakevne padişatiya esmana. Qencê Xwedê rastê Xwedê dikevne esmana. Îsa got ez im rast. Ewî rastiya esmên me re aniye. Ew e riya rastiyê gelî xwişk bira. Êdî tu nav tune ne kî Îsên bikaribe xilas ke ew xêncî navê Îsa. Gelî xwişk bira em diçine ser şîna em dibîn gelek şînê giran dikin. Rastî çetin e. Mirin hev me dûrî hev dixe. Mirin hev qetandin e. Lê du cure mirin heye. Heye mirina rihanî, heye mirina qalibanî. Em pê çavê xwe mirina qalib dibînin nekî qalib dînin tên. Du roj sê roja ser de digirîn. Kêm zêde hirmetê pê re dikin, heyloka ser dibêjin. Dixebitin wekî tiştekî bikin lê tiştekî nikarin bikin. Miriye. Rih tê de derketiye ew mirî ye. Paşî miriya gelek mesref dikin, gelek dilê xwe dixwazin hêsa kin, xêra didin, nan derdixin, dewê heyên şer jê dikin, gazî meriya dikin, dibê xêra bavê min e werin bixwin. Lê bavê belengaz miriye em bihar dikin meriyê mirî. Nan naxwe. Weke em hinekî bifikirin ser vê fikrê gelî xwişk birayê min, gelî gudara. Min hê nedîtiye mirî rabe nan bixwe. Mirî mir çû wê ber mîrê xwe bisene, cewaba xwe bide vî qalbî de qenc û xirab çi kiriye. Lê me em bihar dikin wekî rastî qenc jî tenê em dikarin ber Xwedê qenc yan rast bêne hesabê bi kerema Îsa. Pê rehma Îsa. Nivîsar e qanûn pê Mûsa hatiye dayînê lê kerem û rastî pê Îsayê nûranî şikir be Xwedan re. Şikir be bona hizkirina Îsûs. Şikir be bona hizkirina Îsayê nûranî, wekî emir me re hanî, wekî jiyan daye me, wekî em bijîn ne ku ça Adam dixwast, ça me dixwast, lê em bijîn ça meriyê duda ji esmên hatî, bû beden, ser vê dinyayê geriya, keremetê mezin kirin, gelî xwe cin derdixistin, çavê kora vedikir, miriyê çar roja sax dikir, nexweş qenc dikirin. Lê em dêna xwedinê de wekî Cimat gelek pey diçû. Pê çar pênc nana du mesiya 5000, 4000 merî têr kirin. Dua kir Xwedê zêde keremetê mezin dikir. Ber dida sekinandinê. Cimat pey diçû du ecêbmayê eva kî ye? Wekî hikmê wî ser û ba û bagerê jî heye. Gelî xûş bira heta Îsa îro jî ew sirra veşartî, sirra mizgîniya Îsa geleka ra da daye. Emekî dêna xwe bine xebera Xwedê gelî xûşbira. Kê nahêle îsan xebera Xwedê biharte? Xebera Xwedê da nivîsar e. Korintiya Korintiya duda xebera çara. Nivîsar e mîrê vê dinyayê neheq. Şevereşa kora aniye ser femê ne bihara, wekî ronaya mizgînê rûmeta Îsa nede ser wan ku sûretê Xwedê ye. Xebera Xwedê ye. Mîrê vê dinyayê. Yanê yê xirab. Şevereşa kora haniye ser dilê fikra wan, wekî bihariya xwe mizgîniya Îsa ne ku sûretê Xwedê ye, rê Xwedê ye, Xwedê xaxa ye, gelî xûşk bira. Û mîrê cin naxwaze wekî rihê Îsên xilab ke. Ew xaxa, gelî xûşk bira, ewî esman dîte û esmana Îsa ew havêt bona Agirê şewatê, agirê dojê Xwedê hazir kiriye bona mîrê cina û bora mîleketê wî. Bona îsên çênekiriye. Bona benî Adem çênekiriye. Benîadem ji dilqê Xwedê hatiye çêkirinê, wekî Xwedan xuliqdarê xwe nas ke, şikiriyê Xwedan re bîne, pey gotinê Xwedê re rastiyê nas ke û rastî wan xilas ke ji agirê dojê, agirê cehnimê. Temam di zanê de gelek belkî îro miriyê xwe verê dikin, guman ne verê dikin dibê ew çi wê wira hêsa be. Gelo hêsabûn heye wira? Wekî hêsabûn heye. Yê ku ser vê dinê hêsabûn û lezet nedîtiye, wê wira lezetê ku bibîne? Pê çi bibîne dikariye? Lê çiqas ji îsan ser vê dinê bê zêrandinê, çiqas ji îsan ser vê dinê nerastiyê û gunekariyê bike, wekî bi dilê xwe rast bihariyê vegere, pişta xwe bide vê dinyayê, pişta xwe bide nebihariyê, gumana xwe dane ser rabûna miriya, yanî gumana xwe dane ser Îsa ku mirin alt kiriye, ew ê bexşandinê ji Xwedê bistîne. Çimku dihatine cem Îsa, em dixwînin Kitêba Pîroz, Çar meriya nexweşê xwe kirine nava çar cilekî de çar meriya hildida nikarim hildana seqet bû. Be derî heqa cimet top bûbû ewna nikaribû nêzîkî Îsa bana lê Îsa xebera Xwedê wan re digot. Îsa wan re şîret kitêba pîroz vedikir wan re. Ewan camê re dêne Xwedayê nikarin arîk qul kirin jor de nexweşê xwe danîne ber nigê Îsa. Îsa bihariya wan dît. Gote wî nexweşî got gunê te hatine bexşandinê rabe livîna xwe hilde. Wê deqê rabû livîna xwe hilda çû cihû û rîspê qanûnzan mana şaş heyrê eva kê ye wekî guna dikarê bibexşîne. Eva xwe Xwedê dike. Tenê Xwedê dikarê guna bibexşîne. Belê ewna rast digot wekî Xwedê tenê Guna dibexşîne. Meriv pê emelê xwe, meriv pê kirê xwe, merî pê sewraxtiya xwe, merî pê perê hebûna xwe, pê qurban dayîna xwe nikare heqê guna dade. Heqê deynê me, heqê gunê me gelekî giran bû. Gelek hezkirina Xwedê mezin bû. Îsa xaxa bû bexa qurbanê, çaxê avê de hate nixumandinê Yardaneyê. Yûhena got te de Rihê Xwedê ser bû vekir pê re got vaye berxa qurbanê wekî hilda gunê dinyayê. Şikir be Xwedê re guna gunê timam dinê hilda ser xwe gelî xwişk birayê min. Lê kê qebûl ke û bihariya xwe wî bîne pey wî here ew ê xilas be. Lema Kitêba Pîroz gelî xwişk bira ew ê sirrê me de kûr vedike. Em çaxê dixwînin gelê kûş bira serê 16 ez dixwazim ew ê mesela ku Îsa gotî em dêna xwe binê da. Xebera 19 da meselek Îsa got bona Mirî, rabûnê miriya û bona yê di ser vê dinê dijîn, bona timam mileta, bona timam meriya. Ev xeberê ku ev mesela ku ez dixwînim ne ku meriya me ra me ra nivîsiye. Eva kitêba pîroz hatiye nivîsar bê qewata Ruhê Pîroz, pê Ruhê Pîroz şagirtê Îsa lê meriya ew kirine tercübe kirine, welgerandine îro şikir be Xudan re wekî bi zimanê me jî tê nivîsarê. Sethê wekî miletê me xwendina wî kêm bûye, ha derûderû bûne nikarin kitêba pîroz hemû bixwînin. Lê gelî xwişk-bira, wekî ûriskî û ermenî yanî zimanê başqe jî bixwînin xebera Xwedê nayê guhastinê. Nivîsarê ew ê meselê de merivekî dewletî hebû ku Kincê rewş nazik xwe dikir. Her roj, her diranê çayê miletê me diranê temek dixwarin. Çi dixwast ewî merivekî feqîr jî hebû. Navê wî Lazir. Ew nava pirsgê xwe de ber derê wî pîlekanê wî rûniştibû. Çi ku ber derê wî zêde dima va mesele Îsa dibêje. Pê meselê dide sewraxkirinê ew ê lapî her ro wekî na îro dijîn. Wekî îro dewletiyê de dewletî ne ewna nikarin pê dewletiya xwe xilas bin. Li Kitêba Pîroz dibêje gelî xwişk birayê min e hizkirî, yê ku hij dewletê dike, yê bi hij hebûna vê dinê dike, çetin, deve qula qulê derbas be ne ku îsanê hij dewletiya dewletê vê dinê dike bikarê bikeve padşatê esmanê. Gelo Xuda naxwaze em vê ser vê dinê hebûna me hebe dewletê me dixwaze? Îbrahîm Xelîl gelekî merikî dewletî bû. Îvo, Îboyê kurmaxwarî nava miletê me de tê çîrongî gotinê merikî dewletî bû. Di hezarê wî hebû, hebûna wî pir hebû, lê wî her ro gorîgeh çêdikir, ewî dua dikir, pesnê Xuda dida, şikirî Xudan re dida. Mîrê cin cem Xwedê şikiyatê wî dikir, lê Xwedê got, Îvo, Îyo, Îbo, Dêna xwe bide Îbo. Ew merîkî rast e. Ew ji xirabiyê zivir e. Mîrê cin gotê de lê te dora wî girtiye. Lê te sûre girtiye dora kê dikarî hela destê xwe rake. Hela ka li hebûna wî lê bistîne ka wê te re qulix ke te nas ke. Em çaxê dixwînin gelî xwişk birayê min hizkirî. Belkî we pê çîroka kal bava bihîstiye lê lazim e wê kitêbê em îro jî bixwînin. Xwedê îzin da hebûn ji lê stand. Xwedê îzin da zar ji lê standin. Xwedê îzin da gelekî nexweş jî ket. Lê îbo ku mana xwe danî ser Xweda got ez bihar dikim xuliqdarê min wê nav xaliyê jî min rake wî bihariya xwe rabûna miriya dadinî danî gumana wî ser Xwedê bû axiriyê Xwedê rehmeke mezin lê kir zarê wî vegerand tamam hebûna wî çar cara zêde vegerand gelî xwişk bira dayîn jî standin her tişt deşt Xwedan xayê me dane bira navê Îsa pîroz be bira navê wî Pîroz be nav dilê me de, la fikrê me de, ronayî ke rêxa ser me, wekî em ber sûretê xebera Xudan dêna xwe bine xwe û nav me de çi heye. Îsa got, Derdana pêşê nav de temiz kin ortê paşê derva wê temiz be. Yanê dilê Îsên wekî bê guhastinê, wekî Îsan bihariya nû bistîne, gumana xwe dane ser kerema Îsa, jiyana nû de bijî gelî xwişk birayê min. Nav rihê wan de rihê Xwedê bijî. Xebera Xwedê bibe emr û jiyana me her deqe emrê me. Çimku em pê wê xeberê xilas dibin, em pê wê xeberê azad dibin, em pê xeberê dimeşin, em hene xeber, xeber ji Xudan dihat. Gilî ji Xudan hat, şikir be Îsa re. Em vira ew ê meselê de dixwînekî ew ê dewletî jî roja wî hat, mir. Em dizanin dewletiya ça çal dikin. Û zev gelek cimet hatibû. Gelek pizmam top dibin. Gelek sêxanê datinin. Gelek xurekê datinin. Lê ew ê dewl ew ê kesî bederî wî rûniştibû. Kes tune bû wekî ew çel kira. Ew ê meselê de dibêje, Mîlaketa hat hilda bire bihişta Îbrahîm Xelîl de. Çavê xwe vekir ew ê dewletî wekî hij vê dinyayê dikir. Wekî ev dinê wer dibû gelî xwişk birayê min. Îsa got wekî hûn ev ê dinê temam qazanc kin, rihê hinda kin çi feyde. Îro lazim e kî ez jî hûn jî em bifikirin ser vê dinyayê. Gelek camêr, gelek merî qenc na hene dinyayê de. Gelek qenciyê dikin lê lazim e em bifikirin em ê ji vê dinyayê herin kî derê bijîn. Birakî me hebû Cemîl şehadetiya xwe de wira dibêje dibê min rojkî dengek bihîşt çûktiya xwe de gelo tê bimirî ku de herî? Tê ku bimînî? Îro lazim e gelî xwişk birayê min e hezkirî. Wan rojê axiriyekî xebera Xwedê tê sêrî gelek nexweşî hene, gelek şer dew hene, gelek erdhej hene. Ça nivîsara serê bîstçara Mata de yanî 21 Ûkas de Lûqas avêtan de tê sêrî temam. Ber çavê me tê sêrî. Îsa got ça rojê Nuh nevî bûn, dixwarin, mêr dikirin, dizewicîn, lê dişmîş nedibûn. Wekî rojkî avê rabe, avê topa dinê pê avê bihere. Îsa ji ewan rojê axirî Îsa got, Dinê wê pê agir here. Dinê wê pê agir berê jî mezina digot me qey xebera Xwedê mizgîniya Îsa nebihiştibû, digot ev dinya wê agirê esmana bibare. Gelo ew agir wê çi cûre bê? Gelo wê ça bi axiriya vê dinyayê? Xebera Xwedê dibêje kî çi çavê me dibîne ser vê dinê heye, temam wê pê agir bê şewitandin. Ji wî agirî, ji wê mecala xirab gelî xwişk bira, ji ji wê zelûltiyê tenê Îsa, tenê rabûna miriya pê mizgîniya Îsa, însan dikarê bê pere, bê leş, Bê qewata xwe, bi qewata navê Îsa, qewata xebera Xuda qebûl ke rabûna miriya. Qebûl ke Îsa ji mirinê rabû, şagirtê wî destê wî dîtin, pê wî dîtin, xavête ber nigê wî, pesnê wî dan. 40 rojî gelî xwişk birayê min e hezkirî. Ewî şagirtê xwe re xeber da, bona padşatiya esman vekir, sirra mizgîniyê wan re vekir, sirra xebera xwe wan re vekir. Gosa nivîsar e, Îsa ji hate sêrî û fikra wan vebû, qebûl kirin Îsa. Îsa gelek şîret da wana, gelek mecal wan re xeber da, şirove kir, bona padşatiya esman a. Axiriyê gote şagirtê xwe, Got, Ez we êtîm nahêlim. Ez wekî herim, wê berdilî bê nav we de bijî. Ez ê sozê bavê xwe ser we de birêjim. Ez ê rihê pîroz bime we. Em pê navê Îsa, pê navê Îsa em rihê pîroz bihariyê distînin. Ew kerem ji Xwedê de tê. Ew qewat ji Xwedê de tê. Şagirta çaxê gumana xwe danî ser Îsa. Çaxê ewana çaxê dûtin per çavê xwe Îsa ser ewro hilate esmên. Ewana tev hev top bûn û dua dikirin. Îsa got, Dor nekevin, Orşelîmê dûr nekevin. Ez ê sozê bavê xwe bişirim dizî. Deh roj derbas û roja pêncî hesab, roja cejna wekî berê erdê da danê cûya kifş dikir. Ew ê rojê berê xûna Îsa, berê cefê Îsa, şagirtê Îsa, ew cimet elelata peyî diçû qebûl kirin. 120 merî Rihê Pîroz ser wan dat, ewna dest pê kir, zimanê başxe xeber dan, pesnê Xudan didan, kerema Xudan ser wan da rija. Gelî xweş be. Ewnan bûyîna nû standin. Civîna Îsa bûyîna nû civînê qurna yekê de ew ê rojê miyaser bû. Gelî xweş bira ça nivîsar bû. Wekî mizge kitêba Hovêl pêxember da nivîsarekî rojê axiriyê ez ê Rihê xwe yê Pîroz se hemû bedenî de birêjim. Rojê axiriyê têne hesabê qurna yekê de heta îro em dijîn û van rojê zemanê axiriyê hatina Îsa nêzîk dibe zemanê axiriyê de Îsa got gelek ceribandinê hebin. Gelek nîşanê qenc û xirab wê bêne kirinê. Îsanê gelek dûrî Xwedê keve. Gelek wê bihariyê dûr kevin. Wê pey hebûnê herin. Wê pey vê dinyayê herin. Gunehê zêde bin. Qavî wê zêde be. Xirabî wê zêde be. Şer dewê hebin. Esker wê ber esker rabin. Padşa ber padşatiyê rabin. Îsa got ev yek wekî hûn we dît, bizanbin hatina min nêzîk e. Lema gelî xwişk bira, ez sa texmin dikim yê ku gumana xwe daniye ser Îsa mirinê nartise. Wekî nemirin nav me de ne. Yekî xebera Xwedê nav ruhê me de ne. Ekî ruhê Xwedê ew xeber kiriye nav emr nav me de. Wekî me ji rabûn, ji mirinê em rabûne me qiyametî standiye teva Îsa. Aksana em tiştê esmên, tiştê jor bixwazin gelî xûş bira gumana xwe dane ser kerema Îsa. Şikir be Xwedê re. Eyan tê de nivîsare kê kitêba pîroz dixwîne dizanê xazil wana kê pê Xwedê dimire. Xazil wana kê îm xayî îman e berê emrê mezin re ez gelek car digotim filan kes xayî îman bî. Îman xebereke qenc e. Îman biha tercübekirin tê biharî yanî gumana me ser rabûna miriyan e. Xayî îman bî. Xazil wana kê pê Xwedê dimire. Gelek îro Îsan çaxê dimire şehadetî cûre cûre hatiye dayînê kitêba pîroz dibêje wekî mîlaketê Xwedê. Mîlaketê qenc wan dibine bihişta Xwedê, dibine esmanê sisiya. Lê kê ku bihariya xwe Îsa nayne, kê bexşandina xwe ji Îsa nexwastiye, kê gumana xwe datine dananiye ser rabûna miriya, kê guna da hê dijî nebihariyê de dijî, çimku nebiharî gunê lapî mezin e, wekî bihariya Îsên ser Îsayê nûranî be. Gelî xwişk bira, ez naxwazim Bav kuştiyê min here agirî dojî de bimîne. Ew bona Îsên dîsa diwekilînim wekî nehatiye çêkirinê. Ew bona mîrê cin mîlaketî ku gura Xwedê nekirin, lê nikarin ewna ziyanê bine Xwedê. Ewna ziyanê dine Îsan, Îsên zarê Xwedê. Ew dizaninê de esman çi ye, esman ewna hiştiye, esman ewna nikarî cin bikeve mîrê cin Wira lew pey Xwedê nasa ketiye. Ew pey Îsanê ser vê dinê ketiye. Ekî xirabiyê bikin, zilmê bikin, neqenciyê bikin û xezeba Xwedê ser xwe de bînin. Lê kê ku vedigere, gumana xwe datine ser Îsa, qebûl dike Îsa ça xayî Xwedanê xwe û soz dide timamiya emrê xwe. Pey gotinê Xudan here, pey Îsa here, yanê rastiyê de bijî, yanê xofa Xwedê qebûl ke, yanê hezkirinê de bijî, yanê xwişk bira hikm mirinê sewan tine. Lema îro mecale qenc e, Xwedê ev derî vekiriye wekî miletê me jî bibî guhê dilê wan vebe, qebûl kin û nemirinê bistînin ji Xudan xayê me Îsa Nûranî. Bira navê Îsa pîroz be. Bila rehm kerema wî, gelî xwişk bira, her Îsanê ku dengê min dibihî, dengê mizgîniya Îsa yan kitêba pîroz dixwîne, bisenin deqekî dişmîş bin. Gelî çima ez hatime vê dinyayê? Hatime 70 salî, 80 salî, bira sed salî bijîm ser vê dinê, biçerçirim, nexweş kevim, bême zêrandinê û herim bê xedan da bi naxêr. Ewa emrê ser vê dinê Xwedê daye me wekî em Xwedanê xwe nas kin. Wekî em bigerin xuliqdarê xwe qebûl kin. Çimku em pê wî dijîn, pê wî dimeşin, em pê wî hene. Tawa xwe ew herû ser me jî dedixe hemû xirab û qenca. Xwedê rehma xwe îro miletê me jî dike. Gazî me dike. Derî vedikin. Ew sene derî dixe kê derî veke. Ez ê nav wan da bijîm. Ez ê ew ê ramê bikim. Gelî xwişk birayê min. Sa jî dilê me bila bona xebera Xwedê, bona kerema Îsa vekirî be. Xewê nedine çavê xwe wan rojê axiriya rê Xwedê bigerin. Gumana xwe dane ser ram kerema Îsa. Gelî xwişk bira zûtirê Îsa bê wê bûka xwe bibe. Em dizanê di wekî bûka dînin kincê spî lê dikin, kincê paqij dikin. Wekî qîstiya xwe xayî kiriye, namûsa xwe xayî kiriye, mi zave here bûka xwe bîne. Lê çiqas zêde bûka Îsa, çiqas zêde wekî pê xûna xwe ya pîroz em kirîne, nîşan kirine em, ça ku qîzeke bikir teva bavê xwe yê ezman teva Îsa wê pê peyî bûka xwe. Amin bimînin gelî xwişk birayê min, gelî hizkiriyê Xudan, gelî zarê Xudan, gelî her kesî deng bihariya xwe Îsa bînin, qebûl kin Îsa û amintiyê de bijîn, bona navî rastiyê de bijîn. Hûn ê xilas bin wekî hûn heta axiriyê sebir kin. Îsa got, Sebir were lazim e wekî hûn rihê xwe xilas kin. Bira navê Îsa pîroz be. Bira rem kerema wî gelî xwişk birayê min. Fikra miletê me veke wekî ha der û der û bine gelî xwişk birayê min. Şêx be, pîr be, mirîd be, çi qebîlî be, ez nizanim hûn ku dimînin, hûn çi bi Îsan in. We çiqa xirabî kiriye, lê xebera Xwedê dibê wekî gunê we bîna xûnê be, hûn vegerin, ez ê gunê we paqij kim, bîna berfê spî kim. Ez ê kulfeteke zaf neheq çaxê Îsa çû mala Sîmon Fêrisî de hirmet pê re kirîn, nan pê re danîbûn, teva nan bi xwe ew kulfet Xwedê ser re mizgîniyê hizkirinê vekir, hat para we ber nigê Îsa rûnişt û nigê Îsa dişûşt pê êstirê xwe, pê porê xwe temiz dikir. Gelî xwişk bira, ewî Semûn dişmîş bû xwe da, got wekî ewa pêxember ba wê bizanibe çi bende nêzîk bûye. Lê Îsa lê vegerand got, Şemûn got, Ez hatime mala te, te av destê min nekir. Te ramûsan neda min, lê ev kulfeta han ber nigê min rûniştiye, hêstira nigê min dişo pê porê xwe paqij dike. Gunê ku wê zehf in hatine bexşandinê. Ew mana ecêbmayî, eva ça dikarê guna bibexşîne? Wekî hûn bizanbinê, hikmê kurê Îsên heye, Wekî ser dinyayê gunê îsên bibexşîne. Ser dinyayê heta îsan ser vî dine mecal heye tobe ke bariya xwe mizgîniyê bîne pey Îsa here. Lê îsan wekî vî qalbê xwe deket gelî xûşk bira tobe nekirî be yanî Îsa qebûl nekirin yanî rastiyê nas nekin ew ê hinda bin. Lema ez teweqe dikim her nefsê ku dibî kerema Xwedê xebera Xwedê yanî dixûne mala xwe de ez dixwazim em teva we dua kin. Ekî Xwedê ewî kerem û rehma xwe bike. Ronaya xwe ê fikra me veke, gelo em çima hatine ser vê dinê? Wekî paşî mirinê em ê ku bijîn? Em ê heta hetayê bijîn cenetê de ku Îsa hazir kiriye, ku Îsa soz daye, ez ê bêm bûka xwe bime cem xwe. Lê kê qebûl neke, gelî xwişk-bira, dixwazî kê be? Xebera 13 de em dixwînin. Lûkî sewer 13 Îsa got, Ew 18 merî çaxê hatine kuştinê, te tirê wan çêtir nekî hûn tobe nekin, hûn ê jî sahin dabin. Îro gelek merî têne kuştinê, îro şer dew dibin, em kesî çêtir ninin, lê wekî tobe nekin, Îsa jî got wê hin dabin. Lema îro mecal heye îsan tobe ke, gumana xwe dane ser rehma Îsa, kerema Îsa, xelasbûna rehê xwe xem bikin. Gelî xwişk birayê me, bira navê Îsa mezin be. Bira padîşatiya wî bê bav ku Rihê Pîroz. Alêlûya, amîn. Ez dixwazim piştî Îsa pê xebera xwe diçe anegorî xeber. Îsa got dua kin. Dua xeberdana me ye tev Îsa bi dil. Em bêjine wî çi dilê me de heye. Nexweşiyê me hene, zarokê me hene, gelek çetinayê me hene gelî xwişk birayê min. Gelek îro dirtisine wê nexweşiyê li bel wê. Nexweşî çaxê tê dewletiya kesî ve napirse. Mirin çaxê tê ew dewletiya û kesî ve napirse. Wede hat em ê ji vê dinya gunehkar bihêlin. Lê gumana me heye. Lê Xwedan xayê me heye. Wekî Xwedê tev me ye. Îsanê çi ji me bike? Mala wî ava be. Amîn. Em dua kin. Şikir navê te be Padşahê erd û esmana. Şikir bona ram û kerema te Îsayê Nûranî. Wekî te nemirin îro me ra vekiriye tu yî nemirin. Te emir daye me tu yî emir. Ber te ber esmên min tobe kiriye dixwazim emrê xwe yî mayîn pey te bim. Pey xebera te bim. Xeberê te da bijîm. Jiyana me xebera te be. Emrê pîroz tu yî me da. Te pîroziya xwe da me te xûn rêtiye Bona me bide ber behsa cefayê xwe. Çavê ramê miletê me ji binêre wan rojê axiriyê wekî qebûl kin te nas kin rihê xwe xilas kin. Her tiştî de bira navê te pîroz be, mala te ava be bav ku rihê pîroz. Alêlûya. Amîn. Xwedan Mesîh ez hinda bûme nava kûça da ez ketîme. Tu kes nikare destê min bigire û me xilas ke. Xwedan Mesîh ez hinda bûme nava kûça de ez ketîme. Tu kes nikare destê min bigire û me xilas ke. Ez gazî te dikim Îsa Mesîh. Destê min bigre û min xilas ke. Tu yî bavê min, tu yî Xwedê min, ji yê ezmana. Ez gazî te dikim Îsa Mesîh, destê min bigre û min xilas ke. Tu yî bavê min, tu yî Xwedê min, ji yê ezmana. Ne şev û ne roj xewa min nayê, ez birîndar im, derdê min kûr e. Tu kes nema li ser denê alîkarî bike. Ne şev û ne roj xewa min nayê, ez birîndar im, derdê min kûr e. Tu kes nema li ser denê alîkarî bike. Ez gazî te dikim Îsa Mesîh, destê min bigre û min xilas ke. Tu yî bavê min, tu yî Xwedê min, ji yê ezmana. Ez gazî te dikim Îsa Mesîh, destê min bigre û min xilas ke. Tu yî bavê min, tu yî Xwedê min, ji yê ezmana. Me dî dengek hat ji ezmana, digo lawê min netirse, ez bo xatira te hatîme li ser dinê. Me dî dengek hat ji ezmana, digo lawê min netirse, ez bo xatira te hatîme li ser dinê. Ez gazî te dikim Îsa Mesîh, destê min bigre û min xilas ke. Tu yî bavê min, tu yî Xwedê min, ji yê ezmana. Ez gazî te dikim Îsa Mesîh, destê min bigre û min xilas ke. Tu yî bavê min, tu yî Xwedê min, ji yê ezmana. Ez jî hatîme te xilas kim, ji destê yê xirab te azad kim û pê xûna xwe û xaça xwe ez te xilas kim. Ez jî hatîme te xilas kim, ji destê yê xirab te azad kim û pê xûna xwe û xaça xwe ez te xilas kim. Ez gazî te dikim Îsa Mesîh, destê min bigre û min xilas ke. Tu yî bavê min, tu yî Xwedê min, ji yê ezmana. Ez gazî te dikim Îsa Mesîh, destê min bigre û min xilas ke. Tu yî bavê min, tu yî Xwedê min, ji yê ezmana. Erê xwîşk û birayên hêja. Ez rêz û silavê xwe ji we hemûyan re dişînim. Bi navê Xwedanê me Îsa Mesîh ez ji we hemûyan hez dikim. Xwedan, Xwedanê erd û ezmên e, ew efirandarê me hemûyan e û ew ji me hemûyan hez dike. Navê wî pîroz e. Îro min xwest ku ez ji xwîşk û birayên xwe ên hêja û delal re û ji dost û hevalên xwe re çend payvan bêjim. Hûn dizanin di vê dinyayê de mirov gelek caran dikevin tengiyê û dikevin nav rewşên giran. Xudanê me Îsa Mesîh jî çaxê hindik mabû ku wê biçoya ezmanan, ewî ji şagirtên xwe re got ku di vê dinyayê de Tangahiya we heye, lê netirsin ez li hember dinyayê bi ser ketime. Erê, şikir ji Xudan re em baweriya xwe bi Xudanekî wisa tînin ku li hember dinyayê û li hember hemû hêza dijmin, hêza iblîs û hêza taristaniyê bi ser ketiye. Û ew ji me re dibêje, Netirsin. Eger Xudan, Xudanê Efrandarê erd û ezmanan ji we re bêje netirsin, gelo ma êdî pêwistî heye ku hûn ji tiştekê bitirsin? Ma tiştekî ku ew nekaribe bike di vê dinyayê de heye? Na. Tiştekî ku Xudanê me nekaribe bike tune. Ew bi rastî ha ew ji me hemûyan hez dike û haya wî ji me hemûyan heye. Navê wî pîroz be. Erê, ev çend roj e min dixwest ez çend payvan ji xwîşk û bira û dost û hevalên xwe yên hêja re bêjim. Wek niha jî me got di vê dinyayê de gelek caran rewşên teng tên Û Xudan dixwaze ji me re bêje çaxê hûn bikevin rewşê teng, gazî navê min bikin. Û heta ew dibêje di roja teng de gazî navê min bike, ez ê te xilas bikim û tê pesnê min bidî. Erê, bi rastî min heta niha di jiyana xwe de gelek caran alîkariya Xudan, karên wî û kerametên wî yên hêzdar dîtine. Û ez pesnê wî didim û şikir ji navê wî re ev demek dirêj e wî ez xilas kirim û rehm û kerema xwe li min kir û ji hingê û heta niha hingê hê ez xort bûm mîna Dawid dibêje dibêje ez xort bûm û vaye ez pîr bûme û min nedît Xudan destê mirovê rastdar berda û nehêlişt ku hewceyê tiştekî jî bibe. Bi rastî wisa jî ji xortaniya min û heta niha Xudan rehm û kerema xwe li min kir û tu caran destê min bernedaye û ez wisa bawer dikim ku we hemûyan jî di jiyana xwe de alîkariya Xudan, rehm û kerema wî dîtiye. Erê niha ez ê çend payvan ji we re ji kitêba pîroz yanî ji peymana kevin û çend payvan jî ji Încîlê ji mizgîniya Îsa Mesîh bixwînim. Di kitêba Îşaya pêxember deriyê 41ê hejmara hevdehan de wiha dibêje, Mirovên ketî û belengaz li avê digerin û av tune û zimanê wan ji tîbûnê ziwa dibe. Ez, Xudan, ez ê bersivê bidim wan. Yanî Xudan dibêje, ez ê her tiştê ku hewcedariya wan pê heye, her tiştê ku ew dixwazin, bidim wan. Hûn dibînin, çaxê Xudan li vê derê behsa avê dike, ew ne li ser wê ava ku mirov tî dibe û vedixwe dike. Erê ji xwe em dizanin li vê dinyayê mirov tî dibin, birçî dibin û ez bi xwe jî ev tişt di xortaniya min de gelek cara hatine serê min, çaxê ez wisa li bar pêz bûm, li wa çol û çolistanan ez tî dibûm û ez li wa ciha digeriyam, carna min firek av nedidît. Ez ji vê rewşê baş fêhm dikim û mîna ku li vir dibêje Zimanê min wisa ziwa dibû, bi şikefta devê min ve dizeliqî. Lê dîsa Xudan alîkarî dikir û li cihekê, derek ku av lê hebû, nîşanî min dida û wisa jî alîkariya we hemûyan kiriye. Erê Xudan li ser wê rewşa ku mirov di vê dinyayê de di tengahiyê de li tiştekî digerin, Lê digerin ku şa bibin, lê digerin ku bextewar bibin, lê digerin ku bikevin di aştiyê de, lê digerin ku ji rewşên xwe yê giran xilas bibin, yanî li şahî, li aştî, li bextewariyê digerin, li rastdariyê digerin, li hezkirinê digerin, li alîkariyê digerin, lê di vê dinyayê de gelek caran mirov nabînin û belkî ev rewş hatine serê gelek ji we. Û Xudan ji wan re dibêje, dibêje, Bêhêvî nebin, ez ê bersivê bidim we. Werin ba min. Gazî navê min bikin û ez ê bersivê bidim we. Erê bi rastî Xudan bersivê dide her yek ji me tengahiyên me de, pirsgirêkên me de, rewşên me yên giran de ê ku em nikarin xwe ji wan xilas bikin û rizgar bikin de Xudan alîkariya me dike û destê xwe yê hêzdar û zendê xwe yê rizgarkar dirêjî ser me dike û me xilas dike û rizgar dike xwişk û birayên hêja ji bo wê yekê cesûr bin û netirsin. Eger Xudanê erd û ezmên ji me re bêje netirsin, çima em ê bitirsin? Erê, erê wisa ye. Dîsa jî di kitêba Îşaya pêxember deriyê 55an hijmara yekê de Xudan wiha dibêje, Ey hûn hemûyên ku tî bûne û perên wan tun in, werin bê pere û bê berdêl yanî belaş avê vexwin û tiştên xweş û qelew bixwin. Hûn dibînin? Ev jî rewşa hewcedariya mirovan nîşan dide. Gelek caran mirov dikevin hewcedariyên giran, dikevin rewşên giran û bi rastî jî kesekî ku alîkariya wan bike tune. Û hingê Xudan dibêje, Werin ba min, werin ba min, nefikirin ma em ê çi bikin ku Xudan rehm û kerema xwe li me bike. Li vê derê dibêje ew ên ku tî ne, tî bûne û perên wan tun in, yanî derfetê wan tun in ku bikaribin ji derekê alîkariyekê ji xwe re peyda bikin. Hingê Xudan çi dibêje? Dibêje ez im yê ku alîkariyê dikim. Werin ba min, her tiştê ku ez ji bo we dikim û didim we, bê berdêl e, belaş e û bi tenê ji rehm û kerema min tê. Ji bo wê yekê gelek caran mirov difikirin dibêjin lazim e em gelek tiştan bikin, em vê bikin û vê bikin û vê bikin heta ku em di çavê Xudan de çavê Xudan de qenc xuya bibin. Na, ne wisa ye, birên hêja. Xudan her tiştê ku dixwaze bide me û her rehm û kerema wî a ku ji bo me pêwist e, dema dide ji xwe berdêla wê yekê hemû hatiye dayîn. Xudanê me Îsa Mesîh çaxê ku li ser xaçê jiyana xwe ji bo me da, bi rastî berdêla her tiştê ku ji aliyê Bavê me, Bavê me yê ezmanî ji aliyê Xwedê ve ji me re tê dayîn, berdêla hemûyan ji xwe hatiye dayîn. Navê Xudanê me pîroz be. Ew gazî me dike, erê dibêje, Nefikirin ma em ê çi bikin, ma em ê çi bidin Xwedan heta ku Xwedan alîkariya me bike. Na, dibêje werin, belaş, bê pere, bê berdêl, werin vexwin û bixwin û şa bibin. Xudan alîkariyê dike. Erê li vê derê jî dîsa ne behsa avê dike. Mîna ku Xudanê me Îsa Mesîh dibêje, Dibêje çi xwezî bi wan mirovên ku têhn û birçiyên razdariyê ne, ew ê bên têrkirin. Erê, ji bo vê yekê xwişk û birayên hêja di her rewşa xwe ya giran de werin ba Xudan. Erê, dîsa di kitêba Îşaya pêxember deriyê 44an hijmara sisiyan de Xudan wiha dibêje, Çimkî ez ê li ser wanên ku tî bûne avê û li ser axa ziwa lehiyan birijînim. Hûn dibînin, ew mirovên ku tî û birçiyê Razdariya Xudan in, Xudan bi rastî jî qenciya xwe û rehm û kerema xwe li ser wan dirijîne. Erê, erdê ziwa. Ev jî mînakek e, hûn dibînin, erdê ziwa gelo ma dikare ber bide, ma dikare tiştek qenc bide ku mirov jê jê berjewendiyê bistînin. Erdê ziwa dema ziwa bû û qelişî êdî tiştek jê dernakeve. Lê belê dema ku Xudan ji ezmanan barana xwe dise li ser wî erdî dibarîne û lehiyê avê tên û wan celxên ku ziwa bûne û kelişîne têr dike û erdê av dide, hingê berê qenc erdê derdikeve û em hemû dixwin û vedixwin û pê şa dibin. û zikê xwe jî têr dikin. Berê erdê hingê alîkariya me hemûyan dike. Ji bo vê yekê Xudan dibêje ew mirovê ku têhn û birçiyê razdariyê ne û gazî navê min bikin û ez ava xwe yanî hêza Ruhê Pîroz bi ser wan de bişînim, rastî hingê ka çawa dema baran erdê av dide û erd berê xwe dide, hingê ew mirov jî wisa wê berê qenc bidin û hemî mirovên din wê ji berê wayê qenc berjewendiyê bistînin. Çi berê qenc? Ew berê ku Xwedê ji me dixwaze çi ye? Gelo ma dixwaze em kar û xebatên dîn û diyaneta bikin? Gelo ma Xwedan dixwaze em wisa rojiyên ku bûyne adet û ew nimêjên ku mirova ji xwe re kirine adet bikin? Na! Qet ne behsa wan tişta dike, ne li ser wan tiştan dibêje. Ew berê ku Xwedan dixwaze mirov bidin, hezkirin e, alîkariya ku ji destê mirov çi bê mirov alîkariya birê xwe bike, Mîna ku di Încîlê de dibêje, Yek, barê yê din hilgire alîkariya wî bike û her wiha ew berê qenc dîsa hezkirin, şahî, aştî, berbiwêrî û ew ew helwest û ew ew rewşên ku mirov ji hundirê mirovan de dema dibînin pê şa dibin, Xudan dixwaze em vî berî bidin. Berê hezkirinê, berê şahiyê, berê bexişandinê, berê alîkariyê, berê berbiwêriyê, ew berê ku em bikaribin bi hemû mirovan re di aştiyê de bin, em bikaribin ji hemû mirovan hez bikin, em bikaribin hemû sûc û xeletiyên mirovan ê ku li hember me tên kirin bibexişînin, em bikaribin di her rewşê de bimînin di helwestek qenc de, em nekevin helwest û bîr û baweriyên çewt û Xudan vê yekê ji her yek ji me dixwaze, xwîşk û birayên hêja. Ev e ku Xudan ava xwe, hêza Ruhê Pîroz xwe çaxê behsa avê dike, gelek caran heta em dikarin bêjin her car behsa hêza Ruhê Pîroz dike. Eger hêza Ruhê Pîroz neyê ser me, em bi hêza xwe ya mirovîtiyê nikarin tu tiştî bikin. Lê çaxê Xudan, çaxê Xudan hêza Ruhê Pîroz dişîne ser me, bi rastî hingê em dikarin hez bikin, em dikarin şa bibin, em dikarin alîkariyê bikin, em dikarin bibexişînin, em dikarin her tiştê ku Xudan jê hez dike hingê em dikarin bikin. Lê dema em dikevin nav mirovîtiya xwe, nav hêza xwe ya mirovîtiyê, nav zilamê xwe yê kevin ew wî qerektêr, wî wî Wê bîr û baweriya ku me ji Adem û Hawa standiye dema em dikevin nav wê yekê de, bi rastî hingê em ne dikarin hez bikin, em ne dikarin şa bibin, em nikarin em bi xwe nika alîkariya xwe bi xwe bikin heta em alîkariya mirovên din bikin. Ji bo vê yekê Xwedan dixwaze em her gav jê bixwazin ew bi hêza Ruhê xwe yê pîroz ruhê me û canê me av bide û alîkariya me bike û me têr bike. Erê, çima ez ser van tişta dipayivim îro? Îro min xwest erê min ev mesela Xwedan çawa tîbûnê, tîbûn û birçîbûnê ji me re dike mînak, wisa min xwest ez ser vê mijarê çend tiştan ji xwîşk û birayên xwe re bêjim. Û niha em ê ji Encîlê jî çend hijmaran bixwînin. Pêşî em ê li Encîla Matta, pardon, em ê li Encîla Yohenna deriyê çaran hijmara 12, 13 û çardehan binêrin. Li wê derê Xudanê me Îsa Mesîh çi dibêje? Ji ber ku li wê derê em dibînin yek tê û bi wî re dikeve hevpayvînê û Xudan dixwaze hin bi hin xwe bi wê bide naskirin û bi hevûdu re dema dikevin hevpayvînê û Xudan ser gelek tişta jê re dibêje ji wê jinikê re, hingê jinik pirsekê dike. Binêrin jinik wisa dest pê dike. Ma tu ji bavê me Aqûb meztir î? Yê ku ev bîr daye me, wî bi xwe, zarokên wî û pez û dewarên wî jê vexwarine. Îsa bersiv da û jê re got, Her kesê ku ji vê avê vexwe wê dîsa tî bibe. Lê kî ji ava ku ez bidimê vexwe ew tu caran tî nabe. Lê belê ew ava ku ez ê bidim wî wê di dilê wî de ji bo jiyana herheyî bibe. Serkaniya ava ku diherike. Hûn dibînin, xwişk û birayên hêja, gelek caran mirov difikirin, dibêjin erê filan, filan kes wê alîkariya me bike. Gelek caran difikirin, dibêjin gelek perên me û her tiştê me hene di roja teng de em ê hemûyan bi kar bînin û em nakevin tu tengahiyê. Gelek mirov hene dibêjin şehrezayiya me heye em ê xweş hemû tiştan xilas bikin. Mîna vê jinkê dipirse dibêje he ma tu ji bavê me Aqûb meztir î? Lê dema mirov li ser tiştek din difikire û dixwaze dilê xwe bi wan tiştan xweş bike, Xudan dixwaze bêje ew tiştê ku tu li ser difikirî bi rastî ew derbas dibe, zû derbas dibe diçe. Lê ew rehm û kerema ku ez li te bikim ew tu caran xilas nabe. Li vê derê dema jinkê wisa got, jinik jî jinekek bi aqil bû. Haya wê ji dinyayê hebû, haya wê ji kitêba pîroz jî hebû. Ji lewra Xudan dixwest xwe bi wê bide naskirin û alîkariya wê bike. Dipirse dibêje erê ma tu ji bavê me Aqûb meztir î? He, Xudan got erê ez Aqûb nas dikim. Min rehm û kerema xwe li Aqûb kir. Min Aqûb ji mala bavê wî deranî û min bir filan derê û min şûnde vegerand, min ew yek tinê bir û çaxê vegeriya min ew kir, min ew kir mîna urdiyekê. Lê dîsa ev bîra ku Aqûb daye we nika we têr bike. Ew bî ew bîra ku jinkê behsê dikir ew jiyana vê dinyayê bû. Xudan dixwaze bêje ev jiyana vê dinyayê. Her tiştê ku di vê dinyayê de hûn dixwazin bixwin, vexwin, bi dest bixin, pê şa bibin, pê bextewar bibin, ew tu caran ew bextewariya ku ew tişte didin ne mayîndar e, ew berdewam nake. Belkî rojekê, du roja, mehekê, salekê belkî hûn dikarin bi wan tiştan şa bibin lê rojek wê bê ew wê biçin dîsa hûn ê bimînin zop û ziwa. Lê eger ji lewre got ku heçî ji vê avê vexwe, her mirovê ku ji vê avê vexwe wê dîsa tî bibe. Yanî her mirovê ku bixwaze xwe bi tiştên vê dinyayê têr bike, ew ê dîsa birçî bibe, wê dîsa tî bibe, wê dîsa bikeve tengahiyê. Lê her mirovê ku ji wê ava ku ez ê bidimê vexwe, ew tu caran tî nabe. Lê belê ew ava ku ez ê bidimê wê di hundirê wî de ji bo jiyana herheyî bibe serkaniya ava jiyanê. Hûn dibînin xwîşk û birayên hêja li vê derê jî behsa Ruhê Pîroz dike. Hêza Ruhê Pîroz dema bê ser mirovan, ew mirov êdî Ruhê Pîroz, rehm û kerema Xudanê me Îsa Mesîh, ew xilasiya ku wî aniye û bi rêberiya Ruhê Pîroz dikeve hundirê me, ew me têr dike. Em têr dibin û êdî carek din em birçî nabin. Çaxê dibêje hûn ew birçî nabin, nabêje tengahî nayên. Dîsa tengahî wê bên, dîsa rewşên giran wê bên lê belê hundirê me tije hêza Xwedê ye. Hundirê me şa ye, hundirê me di ewledariyê de ye, hundirê me saxlem e li ser lata ku tu caran venaleqe hatiye sekinandin û hatiye damezirandin. Ji bo vê yekê Xudanê me wisa dibêje, Ji bo vê yekê xwezî bi wan mirovên ku ji Xudan dixwazin ku Ruhê Pîroz, hêza Ruhê Pîroz, şahiya Ruhê Pîroz, şehrezayiya Ruhê Pîroz bide wan. Ev e ku Xudanê me Îsa Mesîh dibêje, Xwezî bi wan mirovên ku tî û birçiyên rastdariyê ne, ew ê bên têrkirin. Erê bi rastî ew ê bên têrkirin. Erê, niha em ê hejmarek din jî dîsa ji Encîla Yohenna bixwînin û em ê bernama xwe kêm û zêde êdî bi dawî bikin. Encîla Yohenna deriyê heftan hejmara 37 û 38an. Di roja dawî û herî girîng a cejnê de Îsa ji piyan rawesta û bi dengekî bilind got, Eger yek tî be bila bê ba min. Û xwe pardon. Qisûrê nenêrin. Ez ê dîsa dest pê bikim. Di roja dawî û herî girîng a cejnê de Îsa ji piyan rawesta. û bi dengekî bilind got, Eger yek tî be bila bê ba min û vexwe. Yê ku baweriyê bi min bîne, wek ku di nivîsara pîroz de hatiye nivîsîn, wê ji dilê wî çemên ava jiyanê biherikin. Çemên ava ku jiyanê didin biherikin. Hûn dibînin? Çemên ji xwe piştre dibêje di ayeta din de dibêje dibêje Îsa Mesîh ji wî ruhê pîroz ê ku wê bida wanên ku baweriya xwe pê tînin li ser wî gotibû. Xudan vê yekê jî li ser ruhê pîroz dibêje. Erê hûn dibînin di her di her demî de Dema ku mirov bixwaze behsa tiştek din bike, behsa tiştek din bike, Xudan Îsa Mesîh dibêje tenê hûn dikarin wê yekê li ba min bibînin. Dema Cihûyan ji Xudanê me Îsa Mesîh re got, Ma te bavê me Birahîm jî dîtiye? Xudan Îsa Mesîh got, Bavê we Birahîm rojê min dîtin û şa bû. Û ji wan re got, Guhê beriya ku bavê we Birahîm hebe, ez heme. Ez ji bêdestpêk û bêdawiyê ve heme. Dema behsa çi tiştî bikiran, Xudan Îsa Mesîh digot, Ew tişt ez im. Ew tişt ez im. Ji lewre jinikê re got, Ev bîra ku bavê we Yaqûb daye we, têhna we naşkêne. Lê ew ava ku ez ê bidim we, ew ê têhna we bişkêne. Ji lew re Xudanê me Îsa Mesîh dibêje, Rê, rastî û jiyan ez im. Ne bi destê min be tu kes nikare here ba Bavê Ezmanî. Û her wiha dibêje, Derî ez im. Deriyê miyan ez im, ê ku bi destê min bikeve hundir, ew dikeve hundir, derdikeve û çêrê dibîne. Yanî me me dişibihîne miyên xwe. Û dîsa dibêje ronahiya dinyayê ez im, ê ku li pey min bê tu caran di tariyê de namîne. Hûn dibînin taristanî jî tiştekî pir Pir zehmet e. Çaxê hûn çavê xwe bineqînin an jî hûn di şêveke reş de bixwazin derkevin û bigerin û tiştek piçek ronahî jî bi we re nebe, hûn dizanin çiqas zehmet e. An mirovekî ku çavê wî tune be, çiqas zehmet e. Lê Xudanê me Îsa Mesîh dibêje, ka çawa rewşa vê dinyayê ya kûrîtiyê a ku mirovek çavê wî nebe wisa zehmet be, rewşa ruhanî jî eger mirovek Hê çavê wî yên ruhanî venebûbin. Hê çavê wî yên ruhanî ê ku hemû tiştên ku Xudan dane wî û dide wî bibînin venebûbe û di tariyê de be, nezanibe kû ve diçe û nezanibe li ser çi li ser çi bingehî hatiye rawestandin, hingê rewşa wî jî wisa xerab e û dibêje, Ronahiya dinyayê ez im, yê ku li pey min bê, ew di tariyê de rê ve naçe, ji ber ku mirovê ku tariyê de rê ve diçe, nizane ku ve diçe. Lê dema ku mirov tê ba Îsa Mesîh û ronahiya wî dibîne, hingê êdî ew hemû pêşeroja xwe ji vir û heta bi ezmanan dibîne. Ji lew re Xuda naxwaze em bimînin tariyê de, ji lew re ew dibêje, Her tişt ez im. Tu çi bêjî Xudan wê bêje ew tiştê ku lê tu lê digerî ez im. Ji bo vê yekê ez ji bo her yek ji we dixwazim ku Xudan we pîroz bike û hûn vê dewlemendiya ku Xudan Îsa Mesîh dixwaze bide we hûn bistînin, bi dest bixin û roj bi roj hûn Li ber wî, di aştiya wî de, di ronahiya wî de û di wê şahiya ku ji ezmanan bi rêberiya Ruhê Pîroz aniye û dixwaze bixe dilê her mirovê ku baweriyê bi wî tîne de, dixwaze hûn di wê şahiyê de rê veherin û destê wî li ser we be. Xudan we pîroz bike, Xudan alîkariya her yek ji we bike birên delal, xwişk û birayên hêja. Belkî min nekariye ez taze berhev bikim lê dîsa jî Xudan hez bike carna Em ê bi hevûdu re bipayivin. Destê Xudanê me Îsa Mesîh li ser her yek ji we be, hûn bimînin di xêr û xweşiyê de. Xudanê min Xilaskarê me Îsa Mesîh, ez pesnê te didim û şikir ji navê te re dikim ku heta îro me gelek rehm û kerema te dîtiye û di her rewşê de te alîkariya me kiriye. Xudanê me niha em li ser payva te payivîn ser wê yeka ku tu alîkariya hemû bindest û ketiyan dikî. Tu gazî wan mirovên ku tî û birçî dikin û tî û birçî ne û nikarin tiştekê ji bo xwe bibînin, tu gazî wan dikî û tu dibêjî werin ez ê dilê we têr bikim, werin ba min avê vexwin, yê ku tî bûye bila bê û avê vexwe, tu dibêjî ez im nanê jiyanê, ez im ava jiyanê, Xudanê me, ez pesnê te didim, şikir ji te re dikim, heta îro te em bi ava xwe ya jiyanê û bi nanê xwe yê jiyanê jiyandine û te alîkariya me kiriye. Ez ji bo hemû xwîşk û birayên xwe yê ku gazî navê te bikin dixwazim ku yên ku guhdariya vê peyivîna ku me li ser peyva te gotiye dikin û çaxê ber bi te ve destê xwe dirêj bikin û gazî navê te bikin Xudanê me alîkariya wan bike û wa ji hemû rewşên wa yê teng xilas bike, nexweşiyê wa hebin şifayê bide wan û yê ku hewcedariyê wa hebin û nikarin pêk bînin, tu alîkariya wan bike û hemû hewcedariyê wan bide wan. Çawa ku tu dibêjî, Pêşî werin ba min, li padîşahiya ezmanan bigerin, razdariya Xwedê bigerin, her tiştê din ê ku ji bo we pêwist in, wê ji we re bên dayîn û li we zêde bibin. Wisa jî tu rehm û kerema xwe birijînî ser hemû xwîşk û birayên ku ber bi te ve destê xwe bilind dikin û dua dikin, tu alîkariya wan bike, Xudanê me Îsa Mesîh. Tu efrandarê erd û ezmênî, karîndarê her tiştî. Ez bi navê te dixwazim ku tu bereketên xwe û pîroziyê xwe birijînî ser hemû xwîşk û birayên min. Ez niha wan nabînim, nizanim ew li ku derê ne, lê tu wan hemûyan dibînî. Tu dizanî kîjan ji wan di kî rewşê de, di kî di kî halî de tu wan dibînî, hemû hewcedariyê wan dibînî Xudanê milgar li gor Dewlemendiya xwe ya ezmanî hewcedariyê wan pêk bîne û bide wan û rehm û kerema xwe li wan bike Xudanê me. Bi navê te yê pîroz ez dixwazim û pesnê te didim. Tu Xudanê me yî, tu şahiya dilê me yî, tu alîkariya me yî, her tiştê me ji te tê û em ji te distînin. Bi navê te ez dixwazim. Navê te pîroz be ji niha û heta hetayê. Amîn. Gelê cimata Xwedê pîroz, berî her tiştî Xwedê me pîroz, navê wî muberk be. Xwedê me hêje şikiriyê û pesna em çiqas jî bêjin ew hindik e. Bi strana 142 em teve Xwedê xwe pîroz kin, navê wî bilind kin, rûmeta wî bira nav me de tije be. Tenê ew e hêja, çimkî ew ê gunê me hilda ser xwe û got ez ê herim cem bavê we re cî û misken hazir kim û bêm we bibime cem xwe. Tenê ew e hêja, şikir navê Xwedê re. Çi mezin û bedew e kirnê dexayî, dilê jî bi renaxe. Rastî û dewlemendam ya te Xweda. Paşê pîroz. Kê ji te xof neke û şikeriyê nede, tenê tu yî pîroz. Hemû milet wê berê te Tabin xayîsa tenê tu yî pîroz. Pîrozî, pîrozî, tenê tu yî pîroz. Pîrozî, pîrozî, xayîsa tenê tu yî pîroz. Pîrozî. Pîrozî, pîrozî, tenê tu yî pîroz. Pîrozî, pîrozî, xayîsa tenê tu yî pîroz. Pîrozî, pîrozî, tenê tu yî pîroz. Pîrozî, pîrozî, xayîsa tenê tu yî pîroz. Xayîsa tenê tu yî pîroz. Edlaya Xwedê li we hemiya gelî delalê Xwedê, gelî hezkiriya, gelî pîrozê Xwedê. Isa jî silavê me li hemû xwişk û bira wisa jî gudar temaşevanên me re. Şikir Xwedê re bona vî îmkan û mecalî. Ez serê xwe zêdetir ji Xwedê xwe razî me. Wekî îro ev mecal min re jî çêbûye. Tevî pîroz û hezkiriyê Xwedê, tevî bijartiyê wî, bejna xwe ber Xwedan Xwedê xwe daxim. Îro meremê dilê me xofkêşê Xwedê tiştek e. Wekî em rûyê wî bigerin û bi eşq û şa pesnê navê wî bidin û dîndara wî şa bin. Bira Xwedê wê eşq û şabûna ku ji ne tiştê vê dinyayê ye ne jî ji dîtina çava ye lê bi ruhê Xwedê yê pîroz e ku Xwedê dide hezkiriyê xwe dike dilê xwe bira nava me hemiya de be. Bira Kerema Xwedan Îsa Mesîh, heb û hezkirina Bavê me yê Ezmana û heleqetiya Ruhê Pîroz û kaw û şîrin dilê me de be û tevî me be. Gelê xwişk û bira, merivê Xwedê merivê herî zengîn e. Merivê Xwedê yê herî bextewar e. Merivê Xwedê xweyê xizneke isan e ku ne diz dikare bidize, ne bizûz dikare xira bike, ne jî jeng dikare birêzîne. Merivê Xwedê ew kahîn e û padşa ye. Aliyê Xwedê de bi saya navê Îsa Mesîh bijartî. Îro ew kincê padşatiyê heqiya Xwedan Îsa Mesîh ye ku bi saya navê wî Bav Xwedê me kiriye û em ew wî heqiya wî de kirasê rastiyê de anîne xarê. Lema jî gerekê em bicadînin tu lekê vê dinyayê ser wan kincê pîroz neyê kifşê, lê nekeve. Çawa wextê xwe de Xwedan Xwedê gote Brahîm pêxemberê xwe go Be rûyê min bêqisûr û bêleke be ez ê tevî te bim. Îro Xwedê em xwe re kirine kayîn. Em bi wê xûna wî ye pîroz Îsa Mesîh, berxê Xwedê ezîz û delal, ji vê dinya pûç hatine kirînê. Berî ku em e ne Xwedê nas bûn, em pey sixrêt vê dinyayê diçûn. Ça me re bigotana û çi bixwastana me ew bikirana. Lê niha çawa terzê Xwedê ye nû bi saya navê Îsa Mesîh me xwe daye heqiya wî. Me xwe spartiye. bin per û baskê wî. Me xwe daye bin hêşiya wî û îro em çawa bawermend baş zanin û fehm dikin. Wekî hemû merem û xwestina binyata merivayê me tevî Xudan Îsa Mesîh xaç kiriye. Heger îro tiştekî binyata merivayê me de jî serê xwe bilind dike, em bi guman ser Xwedê û bi gudarî Xwedê re wê yekê dîl digirin û tesmîlî Xudan Îsa dikin. Xebera Xwedê me re dibêje wekî em kayîn in. Kayîntiya me eva ew tişt e, ew xizmet e ku gerekî em Xwedê re bikin her gav. Lê ka gelo Xwedê hewcê kirê destê me ye? Gelê xwişk û bira. Ew qenciya ku em duşunmîş dibin, em Xwedê re dikin, em pêşiyê xwe re dikin. Çimkî Xwedê tu car tu wexta deyndarê tu kesî namîne. Kê çi dike, wî jî tê vegirandinê. Heger te xirabî kir, xirabiyê te vegere. Heger te qencî kir, qenciyê te vegere. Çimkî nefikire filan kes wekî tu çi daçikînî û çi bixwazî tê wê biçinî. Naxêr, te çi daçikan tê berê wê biçinî. Gelek meriv hene bi emrê kêf û hewesa xwe dijîn û derbas dikin. Lê xilaziyê jî dibê mekanê me bihişt e, na filan kes. Xebera Xwedê me re dibêje wekî Xwedê tu car tu wextan nabe pêkenî. Meriv tişe daçikîne wê wî jî biçine. Bira Xwedê qewatê bide me gelî xwişk û birayêt min a ezîz û delal. Wekî em çawa qûlê Xwedê, çawa merivê Xwedê ser vê dinyayê em dijîn, rast em vî qalibî danin. Lê hukmê binyata merivayê gerekî ser me tunebe, hukm neke. Çimkî me xwe spartiye Xwedê. Em ketine binê wî nîrî, wî hukmî ku Xwedê bi navê Îsa Mesîh aniye ser me. Me hev rezê xwe ew yeka bijartiye. Tu kesî destî zorê berê me nedaye Xwedê. Me bi hev rezê xwe berê xwe daye wî û ez bawer im wekî ji me her kes îro wê yekê de bextewar xwe dibîne. Merivekî Xwedê bi hesabê dinyayê gelekî naskirî û eyan Blaise Pascal nivîsarê xwe de ev yek got. Got, Gelek bendê vê dinyayê dixwazin hez bikin yan jî dixwazin bextewar bin. Got, lê nizanin wekî hezkirin û bextewarî meriv de tune, ne jî ji me der e. Dor berê me jî nîne. Got hezkirin û bextewarî Xwedê dane. Got Xwedê hez bike û tê wî de hin wê hezkirinê bibînî, hin jî bextewariya ku digerî. Gelê xwişk û bira, ez bawer im wekî her merivekî ku îro destê xwe avîtiye êteka Xwedê, Tama wê hezkirina şîrnaya Xwedê daye bin zimanê wî. Ew merivê ku nek tenê nav û dengê Xwedênasiyê aniye ser per û baskê xwe, lê kîjanî bi rastî ruhanî ji Xwedê bûye. Bi ruhê pîroz tê rêberkirinê û bi wî ruhî timê tê serwextkirinê û şîretkirinê. Û tu car tu wext dengê wî ruhê kaw û pîroz nateribîne, înkar nake û ne jî dide xeydandinê. Merivêsa xwazilî ye. Bira daha Xwedê ser me hemiya be. Îro ez dîsa diwakilînim gelê xwişk û bira. Ez çima van hemiya tevî we tînim em tînim bîra xwe? Wekî em zanibin bi saya navê Îsa Mesîh çi me re hatiye dayînê em dest bidin ber van hemûya. Îzna me tine em kerem û rehma Xwedê, hezkirina Xwedê ye bêsînor e bêhember hindava xwe de em dêrs kin. Îro me re emr hatiye dayînê ne wekî em jiyana gunekariyê derbas kin. Emr me re hatiye dayînê wekî em riyê Xwedê bigerin. Wekî em Xwedê nas kin û tobe kin. Wekî bibin warêt wî, xweyparêt padşatiya ezmanan. Bira navê Xwedan Xwedê bimbarek û pîroz be. Bira Xwedê qewetê bide me, xwişk û birayêt min e delal û hêja, hemû gudar ku van xeberê pîroz îro dibihên. Gelek gotinê şîrin hatine gotinê. Bira ev şîretana ji me her kes dilê xwe de xwey ke. Çawa ya here qîmet, ya here rengîn, ya ku zêr û zîv çêtir e, ew xeberê Xwedê ne. Xwedan Îsa careke meriva re got, Go hûn min digerin, ne ku wekî we xeberê Xwedê bihîstin yanî hûn hewcêtiya xwe wê yekê de dibînin. Go we nan xwar hûn têr bûn. Yanî îro gelek meriv ber bi Xwedê tên dixwazin problemê wan safî bin tenê. Çimkî kîjan derî dixin ew derî venabe. Û ya xilaziyê wî derî dixin difikirin Xwedê çarekê wan bike, dergê xêrê wan veke, pirsê wan safî ke. Û gava pirsê wan jî têne safîkirinê dimînin bê şêkir. Êdî bîr dikin wekî ev qencî rem Xwedê wan kir. Em gelek însan bêşêkir in û gelek car em kirê Xwedê naşêkirînin. Gelek car em pişt guhê xwe davêjin. Gelê xwişk û bira, Xwedê parastin Xwedê hebandin. Wekî meriv dike haqa tişt ji ber wê yekê ve wekî problemê wî, xemê wî, pirsê wî bîne safîkirinê. Wek sene tu hewcêtiya xwe Xwedê de nabînî. Wek sene tu xwe gunekar nabînî. Wek sene tu xwe indabûy nabînî. Lê emrê min û te bêfeyde ye bê Xwedê. Emr kêrî tiştekî nayê. Heger di nava wî emrî de Xwedêtiyê û xwayîtiyê Xwedê nake. Ez dîsa dixwazim bilewakilînim. Ev bîna îro ber min û wa de eva dayîna Xwedê ye, ya min û wa nîne. Em bi xwestina xwe meremê dilê xwe nehatine dinyayê û em ê bê xwestina xwe ji vê dinyayê jî herin. Îro çawa meriv gava lê dipirsî filan kes tu kê, kurê kê, navê bavê xwe dibêje. Em nizanin, dixewe ew meriv poşman e jî wekî kurê wî bavî ye. Qe naxwaze bavê xwe jî bibîne. Qe naxwaze navê wî jî bîne ziman. Lê ew nikare ji wê yekê înkar be, cava meriv nede gava ji wî dipirsin tu kê filan kes, kurê kê ji kîjan eslî wekî meriv wî nas bikin. Yan jî gava diçe cîkî dixwaze karekî tiştekî qazinc ke, îşekî ve mijûl be, ew kaxazê xwe nîşan dike. Navê nava kaxazê wî de jî nivîsar e, kê ye û kurê kê ye. Ew nikare wê yekî înkar ke. Çiqasî jî ew dilê xwe de nexwaze, çiqasî jî ha bêje, bavê xwe re bêje tu min re bav nînî. Lê kaxaz didin îsbatkirinê. Lê însanê dor ber didin îsbatkirinê divê filankes kurê filankesî ye. Ez çi bi wê yekê çi dixwazim bêjim? Însano, îro tu diqeme gelek gilî gotinê Xwedê naxwazê bibê, înkar dikî, davêjî pişt guhê xwe. Tu hewcêtiya xwe diqewime Xwedê de nabînî. Lê baş zanibe, ji tu tişta. Tu nikarî birevî. Ne ji mirinê, ne ji dîwana ber Xwedê. Û tu nikarî înkar kî bêjî Xudan Îsa, tu seva gunê min te emrê xwe nedaye. Ew birînê ku ser dest û piyê Xudan Îsa mane, ev yek şadetiyê didin wekî ew dews birînana dewsa gunê min û te ne. Tu nikarî berê xwe wê yekê biguhêzî. Tu vê dinyayê de dikarî înkar kî, lê gava roj bê tu teqê xwe ji vê dinyayê bibirî, tê hingê baş fehm bikî wekî yê ku emrê xwe ber min û te ve da Îsa Mesîh ye. Gotinek heye dixwazim bînim ziman û berî ku em dihakin gelî xwişk û birayê şîrin, em ê ji mizgîniya pîroz bixwînin û piştî Xwedê diha bikin û xemê dilê xwe wî va eyan kin. Hemû jî li vê dinyayê firarî ne. Gişk jî ji me her kes elê mirinê ne. Bi hêsir û girî, bi talî û tengî hey însano tu ji dayîkê dibî. Lê bi şîn û girî, keser û keder tu tewqê xwe vê dinyayê dibirî. Em gelê xwişk û bira gelek car bîr dikin wekî em firarî ne, wekî em reben in, gava em dikevine halê giran talî tengayê, hîngê wedelû Hişê me tê serê me. Wadelû em qayl dibin wê yekê re wekî em firarî ne, wekî tu tişt destê me nayê, wekî em reben in. Lê evê yekê gerekî em timê, timê bîr bînin. Timê bîr bînin gelê xwişk û bira wekî em baş zanibin çiqasî em hewcê Xwedê ne. Bira navê wî pîroz be. Gelek îro înkar dikin rastiya Xwedê. Lê ev dinya ku Xwedê çêkiriye ji wê ji xêr û bereketa vê dinyayê jî dixwin û vedixwin. Ka însano gelo tilî pêçiyê kê ev haqa tişt çêkiriye? Tu gilî gotinê Xwedê diteribînî? Lê ji berê wî erdî ku Xwedê çêkiriye dixwî. Ji hewa ku Xwedê orta erd û ezmên de çêkiriye tu bîna xwe hildikişînî dadikişînî. Tu berê erdê dixwî, ji ava ku ji erdê ji kaniya ji çema diherike vedixwî. Lê ev haqa tişt, xwe re kûr bifikire. Xwedê çêkiriye. Bona te wekî tu çawa reben bikaribî îdarê xwe bikî ser topa dinyayê. Ez dîsa dixwazim gelê xwişk û bira fikrekê bêjim û em ê nivîsara pîroz bixwînin. Bira ji me tu kes nefikire wekî Xwedê bende bona mirinê dinêxist. Yan jî Xwedê bende bona cefa dinêxist. Yan jî wekî Xwedê bende dinêxistiye wekî tenê meremê wî ew e wekî bende çi bixwe çi vexwe. Me pêş de got, na, ev haqa tişt maşê gunan e. Xwedê gava Benî Adem xuliqand, mirin nekire para wî. Mirin hingê bû para wî. Gava ewî gurra Xwedê nekir. Berê wê darê xwar, ji kîjanê Xwedê qirar kiribû wî re wekî ew nexwe. Paşê çi qewimî? Paşê bende nifira nifira din jî hate ser wî. Got Xwedê got ji vir şûnda bi xwedana eniya xwe, bi keserê, bi kederê, Nanê rizqê xwe qazinc kî û tê talî tengayê bivînî. Ev hemû meriv qazinc kir bû para însên ji dest neheqiya wî. Xwedê bona bende bona van tişta dinê nexist. Xwedê bende dinê xistiye bona rûmeta xwe, bona kirê qenc, bona başî û heqiyê. Lê bende feqet tiştekî dinê bijart, xwestina dilê xwe. Û heta roja îroyîn jî bibaxşînin gotinek heye. Çawa yek diçe em bêjin qezîk tê sêrî yan çetnayî jê re çêdibe, divê ketiyê hişê xwe ye. Em îro heta roja îroyîn ketiyê wan gunê xwe ne. Lê îro Xwedê mecaleke isa me re çêkiriye bi saya navê Îsa Mesîh. Wekî bende, bende re zehmet e. Ev ê mecalê qebûl kin, vê yekê re razî bin. Ez nizanim îdî Xwedê gerekî çi bike vê ya zêdetir bona meriv wekî bende bawer bike. Bira navê Xwedê pîroz be. Gelê xwişk û bira. Ez ê ji nivîsara pîroz bixwînim. Hûn bibaxşînin diqe me me hevekî xeberdan dirêj kir. Ez dixwazim derheqa wê yekê de bixwînim. Ka Xudan Îsa wan merivê ku jê re digotin Xudan Xudan çi dibêje? Ne ku ew ê min re dibêje Xudan Xudan wê bikeve padşatiya ezmana, lê ew ê bikeve yê ku emrê Bavê min ê ezmana diqedîne. Wê rojê gelekê min re bêjin, Xudan, Xudan, ne me bi navê te pêxembertî kirin û bi navê te cin derxistin û bi navê te gelek keremet kirin. Hingî ez ê aşkere wan re bêjim, ji min dûr kevin, neheqno, min hûn tu car nas nekirine. Ev nivîsar Mizgîniya Meta de nivîsar e, serê hefta ji rêza 21ê girtî heta rêza 20 sisiya. Gelê xwişk û bira, îro pirs pêş da tê. Gelo Xwedênasî, Xwedê parastin, Xwedê hebandin ev pirsa tê dayînê çawa bawermenda re? Yê ku îro bawermend in dibêjin em Xwedênas in, navê wî pîroz me aniye ser per û baskê xwe. Ev gotin îro nek tenê wa re tê gotinê, pêşiyê min re tê gotinê. Xudan Îsa dibêje, ne ku ew ê min re dibêje, Xudan, Xudan, wê bikeve padşatiya ezmana. Lê ew ê bikeve. Yê ku gotinê Bavê min ê ezmana pêk tîne. Yanî Xwedê hebandin, Xwedê parastin û Padşatiya ezmana warbûn. Gotinê ve girêdayî nîne. Qedandinê ve girêdaye. Yanî pêkanî ve nêva girêdaye. Xudan Îsa dibêje, navêje min re nevêjin Xudan. Xudan Îsa dibêje, yanî çi feyde heger hûn min re dibêjin Xudan, lê çi ku ez we re dibêjim, Hûn pêk naynin. Yanê wê yekê de çi kar? Bi vê yekê hûn dîwana xwe dikin. Îro gelek meriv hene divê Xwedê heye em Xwedê dihebînin. Lê hezkiriyê Xwedê, delaliyê Xwedê, Îsa Mesîh, gotinê Xwedê, mizgîniyê Xwedê, mizgîniya Xwedê qebûl nakin. Diteribînin, davêjine pişt guhê xwe. Dixwazî îro tu pêxember bî. Dixwazî îro tu keremetê mezin bikî. Dixwazî îro tu cina derxî. Şil û şata qenc kî. Zarê ker û lala vekî. Çavê kora vekî. Ev hemû tişt bêfeyde ye. Heger gotinê Xwedê emrê te de cî nagire. Xwedênasî bi van yekan nayê çapkirinê, pîvandinê. Xwedê hebandin bi sala jî, bi nava jî. Nayê çapkirinê. Dixwazî tu îro şandî bî, berpirsiyar bî, yepîskopos bî, xizmetkar bî, kê hebî? Mizgîniyê danasînkî. 50 sal e, 60 sal e, 70 sal e bawermendî Xwedê nasî. Xwedê te re nebêje, kerem ke têkeve padîşahtiya min, çimkî eva 70 sal e tu dibêjî ez Xwedê nas im. Yan jî tu dibêjî ez şandî me. Gelê xwişk û bira. Xwedê hebandin dergê xêrê wê wan vebe yê ku gotinê Xwedê pêk tîne. Qewat ne gotinê dane, qewat qedandinê dane. Lê çi çi gerekî em bikin, çi biqedînin, çi pêk bînin, wekî têkevne padîşahtiya Xwedê, ew çi gotin in? Ji wan gotina gotinek ev e. Serê hefta de nivîsar e. Lome nekin ku lome li we nebin. Hûn çi loma bikin, ew lome jî wê li we bibin. Û bi çi çapê bipîvin, bi wê çapê jî wê we re bê pîvanê. Tu çima qirşikê çavê birê xwe dibînî, lê kêranê çavê xwe de nabînî? Yan jî çawa tu dikarî bêjî birê xwe bihêle ku ez qirşik ji çavê te derxim, lê vaye kêran çavê te de heye. Du rû, pêşiyê kêranê çavê xwe derxe, paşê tê qenc bibînî ku çawa qirşik ji çavê birê xwe derxî. Meriv gelek car xwe razî ye. Meriv gelek car şaşî û kêmasiyê xwe nabîne. Niha em bînin ser wê yekê. Ez leka ser riyê xwe nikarim bibînim. Heger yek min re nebêje yan jî ez ber neynîkê nesenim. Gelek car em xwe ji xwe gelekî razî ne. Lê gava em ser mêzîna Xwedê xwe didin kişandinê, hîngê tê kifşê wekî em sivik in, lê me jî tirê em e giran in. Lê me jî me em me jî me va tê kifşê wekî em e bihirtî ne. Werên em belgiyê nerm bi van tiştan nedin ber serê xwe. Xwedê hebandin, Xwedê parastin, Xwedê hezkirin. Xofa Xwedê dilê kê de heye? Dilê wî merivî de yê ku loma nake. Yê ku pêşê xwe enene dike, paşê dicadîne heger ev kêmasîk şaşîk birayê wî, xwişka wî tê ber de, dicadîne alî wî bike. Xebera Xwedê dibe ew ê ku min re dibêje Xwedan Xwedan, wekî pêk nayne gotinê Xwedê, ew dirû ye. Ew dirû ye. Xwedan Îsa got, Merivê Isa hemberî însanê axmax kir yê ku hîmê mala xwe ser qûmê avîtê çêkir. Lêyî tofan rabû wê malê xist wêran kir. Ew mal ber mîratê çû. Inda bû. Lê got ew merivê ku gotinê Xwedê dibihê û pêk tîne mînanê wî merivî ye serwext ku hîmê mala xwe ser kevir avîtê. Gava lêyî tofan rabû wê malê xist. Ziyan wê malê nebû. Gelê xwişk û bira. Gelek car ev binyata me ya merivayê xwe dide kifşê. Lê Pawlosê şandê dibêje, Divê me xwestina xwe ya merivayê, binyata merivayê tevî Îsa Mesîh ser xweç darmixê xistiye, yanî xaç kiriye. Ev çi dide kifşê? Ev yek dide kifşê wekî îdî hege navêje wekî. Em bêjin havijiya dila wê tune be. Nabêje wekî îdî merivê gunekarê serê xwe bilind neke. Ka hela binêrin nivîsara pîroz çi dibêje ez cîkî jî dixwazim bixwînim. Derheqa berê binyata merivayiyê de dide kifşê. Û binêrin gelê xwişk û bira. Nivîsara pîroz çi dibêje? Serê pênca nama Pawlos e Galatya re rêza şanzda de girtî û jêr. Awa ez dibêjim, yanî Pawlos derheqa xwe de dibêje, Bi saya Ruhê Pîroz bimeşin û hûn ê xwestina binyata însên nekin. Çimkî xwestina binyata însên miqabilî ruh e. Ruh miqabilî binyata însên e. Ev her du li hev nakin, şerê wan hevran e. Çimkî binyata meriv dixwaze evê dinyayê wer be, yanî meremê havijiya dilê xwe biqedîne. Lê ruh tiştê ruhanî digere. Ruh dicadîne meremê Xwedê me de bîne sêrî. Ev her du hevde nakin. Mîna tiştekî dilê meriv meydana şêr e. Lê heger hûn bi ruhe têne rêberîkirinê, hûn nakevne bin destê qanûnê. Awa kirê di binyata însên eyan in. Yanî çi ye kirê binyata însên? Me hêja xwend lome. Yê ku loma dike ew gotinê Xwedê pêk nayne. Awa kirê binyata însên eyan in. Bênamûsî, heramî, Toltî, pûtparestî, pîresêrtî, neyartî, şerdaw, hevsûdî, hêrsketin, hevrikî, dutîretî, cudetî, çavê xirab, mêrkujî, serxweş, kûçiksantî û çi ku mîna van in. Ez niha we re dibêjim, çawa ku min pêş de jî we re gotibû, ku yê di van tişta dikin, Padşatiya Xwedê war nabin. Gelî xwişk û bira, bêfeyde ye ew navê pîroz, rengîn tu bînî ser xwe, ez bînim ser xwe. Gava ev tişt jî nava emrê me de cî girtiye. Me cî daye van tişta. Zanî çawa ne gelê xwişk û bira. Heger siyarî gema hespê berde, ew hespê wî bibe kendalekî xe bikuje. Wekî îro hûn gema binyata havijiya dilê xwe ye merivayê berdin, wê we bibe ber bi mirinê. Lema jî nivîsara pîroz dibêje, Dibê kurê Xwedê mînanî me kirasê merivayê xawar kir. Ew kete binyata merivayê, mînanî me bû xûn û goşt. Qalib dabû. Lê ewî tu gune nekir. Bi vê yekê Xudan Îsa dixwaze wekî em çav bidin wî. Rast e. Ew Xwedê me va Eyan bû bi sûretê Îsa Mesî. Lê gelî xwişk û bira, xebera Xwedê me re dibêje, Bi ruhe bimeşin. Lê ka Xwedê ruhê xwe bona çi daye me? Bona kêf û hewesa me? Ka bifikirin, Xwedê gote şagirtê xwe, got ez we sêwî nahêlim. Ez ê ruhê xwe bişînim ku rêberiyê we bike, ku we şîret ke û wê dinyayê hilê ji dest gunê di wan, wê riya rastiyê nîşanê we ke. Û gava merivê ku bi ruhê pîroz nameşe, yanî jiyanê derbas nake, emr nake, bi binyata xwe ye merivayê dimeşe. Bira însanê isa nefikire wekî ew ê padşatiya Xwedê war be. Çimkî nivîsar dibêje ku yêt van tişta dikin padşatiya Xwedê wê war nebin. Lê binê paşê çi dibêje? Lê berê tu ruh e ev in. Çi ne? Hezkirin, şabûn, edlayî. Sebirkirin, şîrnayî, qencî, aminî, milûktî, xwegirtin, hindava van tişta de qanûn tune û ew ê ku para Mesî ne, binyata xwe bi tevî demê xirab û havijiya ve ser xaç kuştine. Em ku bi saya ruhe dijîn, bi ruhe têne rêberîkirinê, bi ruhe bimeşin. Em kubar nebin, agirê hevdu gur nekin û hevsûdiyê li hev nekin. Gelî xwişk û bira, ev tişt in. Ev yek kê van yeka da, kê van yeka pêk tîne, ew merivekî xwezilî û kamil e. Lê derheqa çi de Xudan Îsa got, Kamil bin, çawa Bavê we yê ezmana kamil e? Merivê Xwedê ji wî diherike hezkirin, ew şa dibe, Gava yek talî tengayê dane û ji talî tengayê dertê ew şa dibe. Ew dilê xwe wî şa nake gava ew dikeve talî tengayê. Lê gava dertê firêqetiyê ew pê yekê şa dibe. Ew hez dike û hezkirina wî bê hilekarî ye. Ew hezkirinê dixwaze tenê bide. Ew hezkirinê hindava xwe de qazinc na em bêjin dewa hezkirinê hindava xwe de nake. Merivê Xwedê yê ku bi ruhe tê rêberkirinê, ew hazir e bide. Ew edlayê dike. Çimkî xebera Xwedê me re dibêje, Xwazil li wan yê ku edlayê dikin. Ew bi dûmka dirêj sebr dike. Ew şîrnayê dike nava cimeta Xwedê, nava biratiyê. Yekî ber çavê yekî reş nake, lê şîrnayê dike nava cimetê. Qenciyê dike, çimkî ew baş zane wekî bavê wî ezmana Xwedê qenc e û amin e. Hene meriv wekî gelek tiştê nek gelek ber bi çav de, tiştê sivikayî de bêaminiya xwe didine kifşê. Amin e, milûk e, xwegirtî ye. Gelî xwişk û bira, xwegirtî û pozbilindtî, kubartî gerekî firqiyê meriv vê firqê bivîne. Hinek hene kubar in, pozbilind in, lê ewana cê xwe dişmîş dibin wekî xwegirtî ye. Xwegirtî zanî çi ye? Yê ku hêrs nakeve, yê ku xwe kare, xwe kare, Çi tê fikra wî ew eseyî bi zarê xwe nade eyankirinê, em bêjin xirabiyê ber xirabiyê ve nake, hêrsê ber hêrsê bi hêrsê cava wî nade. Yanî yê ku sebir dike, xwegirtî ye, milûk e. Hindava van tişta de qanûn tune. Gelê xwişk û bira. Xudan Îsa nava emrê xwe zemanê xwe ser vê dinyayê de temîke nû da me. Got hevdu hez bikin. Ez temiya nû didim we. Hevdu hez bikin. Kê hez dike? Kê hez dike? Wek ça Xudan Xwedê hez dike. Ewî nivîsara pîroz aniye sêrî. Ew merivekî kamil û xazilî ye. Lê yê ku hez nake, ew Xwedê nas nake. Yuhena wisa dibêje, Yê ku dibêje ez Xwedê hez dikim, lê birê xwe yê dîtî hez nake, ew xwe dixapîne. Ew Xwedê hez nake. Û ew Xwedê nek tenê hez nake, ewî Xwedê nas nekiriye. Va Xwedê naskirin, Xwedê parastin, xebera Xwedê qedandin çi daye? Û em bi van bi vê neynikê dikarin xwe ene nekin. Wekî îro min da ez dicedînim wekî cudetî pêş da bê, nek şîrnayî, nek yekîtî çêbe. Wek sene ez bi fikrê mervayê tê me rêberî kirinê, ne bi fikrê, ne bi ruhe. Wekî ez îro hezkirina me helekarî tê de heye, wek sene ew hezkirina temam gihîştî nîne. Ew hezkirina hezkirina mervayê ye. Tu qenciyê min dikî ez qenciyê te dikim. Mînanî pûtpariz e. Ew tiştekî deyn. Gelê xwişk û bira, em gerekî hişyar bin û baş fehm bikin. Ev tiştê çi ku ziyan pêş da tê, em rêbiriyê vê yekê bikin. Em miqatiyê xwe bikin. Ji me tu kesî cava kesî nekişîne. Her kesî cava xwe bide. Ez nikarim îro bêjim filan bira bû sebebê min wekî ez pişk bûm ketim. Yanî filan bira bû sebebê wê yekê min guneh kir. Naxêr, Xudan Îsa got, Pey min werên, çav bidin min, ji min hîn bin. Ewî negot dor berê xwe binêrin. Got çav bidin min, ji min hîn bin. Çimkî nexşê here bilind yê herî qenc ew e. Û em tenê dikarin ji wî hîn bin û biçavdînin ser vê dinyayê gelê xwişk û bira. Hemû pirsê xwe de, rabûn rûştandina xwe de mînanê Xudan Îsa bin. Ciyê min ê tobekirinê gelek e. Ciyê min ê guhastinê jî gelek e. Bira Xwedê min gunekarî da girtî, usa jî we gelê xwişk û bira. Bîne ser sûretê Xudan Îsa Mesîh. Em hemû mînanê wî bin. Bira navê wî pîroz be. Ew Xwedê ye. Bira Xwedê qewatê bide me û ji me her yek îro evê pirsê bide xwe. Min hemû havijiyê dilê xwe tevî Xudan Îsa xaç kiriye, kuştiye yan na? Heger îro birayê min, xwişka min tiştekî ha jî, tiştekî ha jî bidin ber hesêb. Îro wekî dilê min be dilê te be. Nava timamiya rojê ser tiştekî, hindava tiştekî de em difikirin, heş û aqilê me cem wî ye yan jî ser wî tiştî ye, ew tişt jî bona me ezîz û qîmet e. Werin em xwe nexapînin. Ha ez bêjim, Xwedê yê herî qîmet e min re. Nimizgînî herî qîmet e min re. Lê wekî fikrê te şev û roj ser wan yeka ye, ew tişt jî bona te qîmet e. Wextane tu haviş dikî van tişta. Lema jî nivîsara pîroz me re dibêje, Divê bira Îsayê xweçbûy timê ber çavê we be. Çima? Wek em tu car bîr nekin. Çi qîmet, çi heq, ber. Xilasbûna min û te ve hatiye dayînê. Gelê xwişk û bira. Hezkirin û şîrnaya Xwedê nava hevdu de bela kin. Şewat bin, çawa Xwedê ye ser me şewat. Yê ku dikeve dest bavêjinê, mil bidin ber, rakin ser piya, nik nedin ber. Yê bê gune tenê Xwedê ye. Em gerekî îro yê ku gihîştiye jî xwe kamil dibîne, bira bive komek wî re yê ku bêqudûm e, yê ku îlacê ketiye. Em hevdu re komekdar bin. Çawa Xwedê xêrxwazê me ye, isa jî gerekî em xêra hev bixwazin. Ev tiştê mervayetiyê binyata mervayetiyê gelê xwişk û bira qe bîna van tişta jî gerekî me neyê. Îdî navêjin bona kira. Bira Xwedê qewatê bide min gunekarî pêşê. Isa jî wa xwişk û birano. Ew navê rengîn ku ser me ye em qewîm qedîm xaykin wê baweriyê. Û Xudan Îsa re xizmetê bikin, Xwedê cimata wî re xizmetê bikin û bimînin amin. Çimkî em nizanin. Xudan Îsa got, Hatina min ê mîna dizê şevê be, nişkê be. Nebe ku dilê we xwarin, vexwarinê ve yan tiştê vê dinyayê ve girêdayî be. Havij nekin tu tiştî. Ez ya xilaciyê jî dixwazim bêjim gelê xwişk û bira bi vê yekê temam kim. Gelek car ez wara rast bêjim dilê min dêşe. Dilê min dêşe ça merivê Xwedê. Gava dîna xwe didê de ew însanê ku dibêjin em Xwedê hez dikin, bawer dikin. Çav nadine Xwedan Îsa Mesîh, lê çav didin însanê dor berê xwe. Wekî îro mal û milkê yekî heye, yê Xwedê naşî dixwaze mînanî wî be. Eva tiştekî ecêbmayî û metal e. Bi vê yekê em dixwazin çi? Xwedê zendegirtî kin. Mesele tînim ser xeverê. Texmîn dikim ereba birakî heye, ereba wî baş e. Têra wî dike. Ne kevn e jî. Lê te ew dîna xwe day erebeyek ku hele baş derket, deqê re ew ê ereba xwe digire davêje avê, diçe ewa biha dikire dajo. Çima filankes dajo çima ez nejo? Eva havijî ye gelê bira. Lê wekî wî birayî re wî merivî re bêjî filankes. Ew ê ereba xwe firot avîte avê. Qe nizam çiqas çiqas qîmet wê yekê de inda kir. Ew qîmet inda kiriye ber çavê wî nayê. Lê wekî bêjî filankes, filan meriv Hewce ye komekdar be jê re. Wekî tiştekî ji bidê de wê destê wî deh cara bircife. Gelê xwişk û bira. Em bîr nekin Xudan Îsa çi got. Got ew e min re bira, ew e min re xwişk, ew e dê, yê ku gotinê Bavê min ê ezmana diqedîne, pêk tîne. Got Ew ê têkeve Padşatiya Xwedê. Kîjan ara ku Xudan Îsa got, Nek ew ê ku pêxembertî dikirin, keremet dikirin, Xudan got kerem kin têkevine Padşatiya Xwedê, na. Got ez tî bûm birçî bûm û ez na nav kirim. Ez girtî bûm, nexweşxanê de bûm, hûn ser min de hatin. Ez pêxas û tazî bûm û ez sitar kirim. A dergê Padşatiya Xwedê merivê ha wê vebe. Çimkî însanê ha, însanê ha, havijiya dilê xwe nagerin. Ewana xwestina Xwedê digerin. Gelê xwişk û bira, bira Xwedê rehma xwe me her kesî bike. Ev nivîsara pîroz hatiye nivîsarê. Nek wekî tenê ez û hûn em zanebûna xwe bi vê xwendinê zêde kin. Serê me tijî be lê dilê me jî biçûk be. Ev zanebûnê tu karê nede te te xilas neke. Diqewime tu doxtor bî, tu profesor bî, tu nizam zane û bîlan bî aliyê xwedêzaniyê de. Lê çi kar wê yekê de wekî ew xeber nava emrê te de naxebite. Kara wê yekê tune, dixwazî tu şandî bî, dixwazî tu berpirsyar bî, dixwazî tu yêpîskopos bî, dixwazî tu xizmetkar bî, kê hebî? Ew xeber bona te bê kar e, heger emrê te de cî nagire, heger tu cî nadî Ruhê Pîroz, tu cî didî xwestina xwe ya binyata merivayê. Pirsê bide xwe. Ez jî hûn jî. Me hemû tiştê havijiya dilê xwe tevê Îsa ser xaç daye kuştinê. Wekî em dikevne Padşatiya Xwedê. Çimkî Îsa Xudan got, Yê ku yê ku pey min tê ji xwe înkar nebe, nikare bibe şagirtê min. Heta tu ji xwe înkar nebî, xaçê xwe hilnedî, tu nikarî şagirtiyê Xudan Xwedê re bikî. Bira Xwedê qewatê bide me, xwişk û birano. Bira Xwedê ya xwe bike ya evda neke. Ez dîsa diwaklînim. Dîsa diwaklînim. Hetanê em vî qalbî danin, em nava meydana şêr danin. Lê em zanin heye yek, yê ku her tişt alt kir. Yê ku gune alt kir, yê ku mirin alt kir, yê ku ser ket, yê ku yê xirab bindest kir. Îro Xwedê dixwaze em çav bidine wî. Ewî ji bo xilasbûna me vê dinyayê de cî sitar xwe re nedît. Dero dero bû. Dero dero bû gelê xwişk û bira. Wekî em dero dero nebin. Bira navê Xwedê pîroz be. Bira Xwedê qewatê bide me. Çawa terzê wî bi saya navê Îsa Mesî aliyê wî de bijartî, çawa kahînê wî Xwedê re xizmetê bikin, Xwedê re qulix kin. Bira navê wî pîroz be û ew navê rengîn em bilind xweyî kin. Şikir Xudan Xwedê re. Em diha bikin gelê xwişk û bira. Navê wî pîroz be û hêja ye. Amîn. Xudan Xwedê min, Bavê me yê ezmana, Xweyê reh û nefs û bedena me, Xêrxwaz û xilaskarê me. Yê herî qenc, yê herî pîroz, yê herî dilovan û rehm. Em îro ber bi te hatine. Bi hemû xemê dilê xwe, bi nêt û meremê xwe. Halê me her kesî te ve eyan e Xwedana. Em timê hewcêtiya xwe te de dibînin. Em xweyê kêmasî û şaşiyan e. Her temam bêqusûr tu yî ya Xwedê. Bira navê te pîroz be, navê te yê bimbarek û rûmet bê her tim û her gav rûmetkirin. Bi emr û jiyana her hezkiriyekî te, civîna te ye pîroz ser vê dinyayê. Tu hêja yî ya Xwedê. Tu hêja yî wekî em layiqî wî navê te bijîn, wê xebera te ye pîroz. Bavo Xwedayo, bextewar e her bawermendek, her hezkiriyekî te yê ku îqrar dike navê delalê te Îsa Mesîh. Bextewariya me navê te dane, xebera te dane Xwedayê min. Rêberiya Ruhê Pîroz dane, emrê ruhanî dane ya Xwedê. Ez ji te ji Xwedê xwe razî me. Dilê me te şa dibe Xweyê min. Şikir te re, bi saya navê Îsa Mesîh, wekî tu îro Xwedayê min diha di rozgê cimata xwe dibihê. Em hewar gaziya xwe te dadixin. Pêştirî te kesî me tine Xwedan Xwedêyo, Bavê me. Yê bê îlac te sitar dibe, qewat qudûmê ji te distîne. Yê bêguman Xwedan. Destê xwe davêje êteka te û tu car şermî nabe. Yê ku îro bêqewat e, tu wî re dibî çar, tu wî re dibî sitar xweyê min, şikir te re. Bavê esmana. Tu dipêşê dilê min ê gunehkar û dilê her xwişk û birakî, her ezîzekî xwe, xwe re razî ke Xwedê min. Wekî nek bi havijiya merem û dilê binyata xwe ye merivayê em bijîn lê bi rehberiya Ruhê Pîroz bimeşin. Xwedan Xwedê yo. Ya xwe bike ya me evdê gunehkar neke. Em gelek car Xwedanê min gelek car şaş dibin û ez poşman im ser gelek kirê xwe. Qewatê bide me em çav bidin te Îsa Mesîh û hemû pirsê xwe de bicedînin mînanî te bi xweyê min. Nek tenê te re bêjin Xwedan Xwedan lê çi tu dibêjî em neynin sêrî. Xwedê min hefsa me xirabiyê bike û nepakiyê bike. Qewatê bide me Xwedê min em hefsûdiya nepaka nekin. Havijiya xwe gunekara neynin. Lê bi xofa te Bavê ezmana rojê xwe ber te derbas kin. Ez şikiriya xwe te tînim Xudanê min. Hîvî te dikim, reca te dikim, Bavê ezmana bi xatirê navê delalê xwe Îsa Mesîkê, halê her xwişk û birakê de bibîne û halê min gunekarî de ji binêre. Ez hîvî te dikim Xwedêyo. Kê îro bi çi nêt û meremê Bi çi dilî hatiye ber te sekiniye, bira destvala venegere Xudan. Bira bê baristankirin. Bira her merivek xweyê min gilî gotinê te dilê xwe de xwey ke çawa du rê pîroz û bihurtî. Bavê ezmana, ez ji te ji Xwedê xwe gelekî razî me. Xweyê min, Bira tifaqa te nava cimat civata te de be. Bira xîret û hezkirin şewata te dilê me de be û şîrnaya te nava cimata te de be Xwedayê min. Evî zemanê xirav de jî ez hîvî te dikim. Berê me her kesî Xweda ke. Bi çavê remê jî me binêre Xwedan Xwedê min. Bide me dilê sax. Te got mînanî kevotka dilsax bin. Qewatê bide me ez tu car loma nekim, isa jî em loma hevda nekin Xwedê min. Lê hev ra bibin komekdar. Pêşê xwe ene nekin Xweyê min. Û heger qirşik, qirşikekê, kêmasîkî jî çavê birê xwe de dibînim, bi hezkirinê Xwedan, nek bi dîwanê, bi hezkirinê ewî qirşikî derxim. Qewatê bide me Xwedayê min. Ez şikiriya xwe te tînim. Rastiya te kofiya serê me ye Xwedan. Şikir te re. Wekî te em kirasê xwe yê heqiyê de anîne xwarê. Qewatê bide me, gava tu ser me de bêy, em hazir bin ber te bêqisûr, rûvekirî, bêleke hazir bisekinin. Bira navê te pîroz be, Bav û Kur Rehê Pîroz. Alêlûya. Amîn. Bavê me yê esmana. Navê te bimbarek û pîroz be. Padişatiya te bê emrê te be. Çawa li esmana, usa jî li ser dinê. Nanê me rojê roj bi roj bide me, ya Xwedê. Bibaxşîne me deynêt me, çawa bibaxşînin deyndarê xwe. Me nebe ser jêrbandinê, lê ji yê xirab xilas ke. Çimkî padişatî, qewet û rûmet yê te ne heta hetayê. Amîn. Bawer bike, bawer bike, Mesîh gelek te hez dike, bêje îro te xelas ke, hemû gunê. Tu nabînî li her çar terefê dinê. Tu şabûnê tu nabînî wexta dilê xwe venekî. Wekî Mesîh te da bijî, wekî Mesîh te da bijî. Wexta dilê xwe venekî, wekî Mesîh te da bijî, wekî Mesîh te da bijî. Bawer bike, bawer bike, ez canê xwe xelas bike. Navê Îsa tu bîr neke, tenê ew ê te xelas ke. Li her çar terefê dinê, tu şabûnê tu nabînî. Li her çar terefê dinê, tu şabûnê tu nabînî. Wexta dilê xwe venekî, wekî Mesîh te da bijî, wekî Mesîh te da bijî. Wexta dilê xwe venekî, wekî Mesîh te da bijî, wekî Mesîh te da bijî. Min bawer kir, min bawer kir, Mesîh bona min û te mir. Xwedê ji nav miriya rakir, wî bi ber esman bilind kir. Li her çar terefê dinê, tu şabûnê tu nabînî. Li her çar terefê dinê, tu şabûnê tu nabînî. Wexta dilê xwe venekî, wekî Mesîh te da bijî, wekî Mesîh te da bijî. Wexta dilê xwe venekî, wekî Mesîh te da bijî, wekî Mesîh te da bijî.